Eyüp, beşe kemin. Duvelate û sê de zilameke bû, navê wî Eyüp bû. Ev zilam rast û kamil bû. Ji Xwedê ditirsiya û ji xerabiyan xwe vedikşand. Heft law û sê keçik ji wî re bûn. Ji hebûnê jî 7000 miyên wî, 3000 deveyên wî, 500 cot gayên wî û 500 kerên wî yên mê û gelek dîlên wî hebûn. û ji hemûya lawên rojhilatê vî zilama yê herî mezin bû. û lawên wî diçûn û her yek di rojên xwe de di mala xwe de ziyafetê didan û bona ku van re bixwin û vexwin dişandin û bangê her sê xuşkên xwe dikirin. Wisa dibû ku dema rojên ziyafetê dizîvirî Eyüp dişand û wan pîroz dikir. û sibehê zûra dibû û li gora hemûyan pêşkêşiyên şewtandinê dida. Ji ber ku Eyüp digot, dibe ku lawê min sucan kiribin û dilên xwe de naletê li Xwedê xwendibin. Eyüp her tim wisa dikir. û dema lawên Xwedê hatin ku xwalber Xudan pêşkêş bikin, wisa bû ku îblîs jî di nava wan de hat. û Xudan ji îblîs re got, tuşkutê, îblîs bersivê da Xudan û got, li dinê gerandinê û ser wir gerînê. û Xudan ji îblîs re got, te bala xwe baş da qulê min Eyüp. Ji ber ku li dinê yekî wekî wînîne, zilamê rast û kamil ji Xwedê ditirse û ji xerabiyê xwe vedikşîne. û îblîs bersivê da Xudan û got, ma Eyüp li cihê vala ji Xwedê ditirse, ma teldora wî li dora mala wî û li dora her tiştên wî yên hene çeperê nezîviran. Te bereketê da karê destên wî û malên wî li welat zêde bûn. Lêbelê niha destê xwe dirêj bike û li heçî tiştên ku wî hene bixe. Dêl ber wecê te naletê li te bike. û Xudan ji îblîs re got ku, avay heçî tiştên wî yên hene di destê te de ne. Lêbelê destê xwe dirêjî wî neke. û îblîs ji ber Xudan derket. û ji rojan rojekê dema lawên wî û keçên wî di mala birayê xwe yî mezin de xwarinê dixwarin û xemrê vedixwarin wisa bû ku şandiyek hat û ji Eyüp re got, ga cotê diajotin û ker jî li ceman diçêriyan. Şeba ya nêrîş ser wan kirin û wan girtin û birin. Xulaman ji şûran ve derbas kirin û hew ez bona ku vana bigînim te bi tena serê xwe reviyam û xelas bûm. Hîn vî zilama digot, yekî din jî hat û got ku ji ezmanan agirê Xwedê ket û mî û xulaman şewitand û wan xwar û qedandin. û hew ez bona ku vana bigînim te bi tena serê xwe reviyam û xelas bûm. Hîn vî zilama digot, yekî din jî hat û got ku kildaniyan bi sê li qeya nêrîş ser deveyan kirin û wan girtin û birin. Hew ez bona ku vana bigînim te bi tena serê xwe reviyam û xelas bûm. Hîn vî zilama digot, yekî din jî hat û got ku law û keçên te di mala birayê xwe yî mezin de xwarinê dixwar û xemrê vedixwarin. û avay ji çolê wê de bahozek mezin hat û li çar aliyê malê ket û ev li ser xortan ve xera bû. Ew jî mirin. Hew ez bona ku vana bigînim te bi tena serê xwe reviyam û xelas bûm. û Eyüp rabû û qeftanê xwe çirand û porê xwe cê kir û ket erdê û secde kir û got ku ez ji mazaroka diya xwe bi tazîtî derketim û ez ê bi tazîtî vegerim wir. Xudan da û Xudan stend. Bila navê Xudan pîroz be. Di hemûya vî karî de Eyüp sucê nekir û bêretiyekê li Xwedê nekir. Beşad û emîn. Roja ku lawên Xwedê bona xwalber Xudan pêşkêş bikin, wisa bû ku îblîs jî di nav wan de bona ku li ber Xudan xwe pêşkêş bike hat. û Xudan jî îblîs re got, tuşkutê, û îblîs bersivê da Xudan û got, li dinê gerandinê û ser wir gerînê. û Xudan jî îblîs re got, gelo te baş li qulê min Eyüp nihêrt, ji ber ku li dinê yekî wek wînîne, zilamê kamil û rast, ji Xwedê ve ditirse û ji xerabiyê ve vedikşe û li cihê vala bona ku ez wî da qurtînim te min kişkişand. Lêbelê ew dîsa jî bi zexmî bi bêqusuriya xwe vegirtiye. İblîs bersivê da Xudan û got, devla çerman çerm, belê mirov bona canê xwe heger çî wî hebe de lêbelê niha destê xwe dirêj bike ku tu bidî hestî û goştê wî, dêl ber wecê te naletê li te bike. û Xudan jî îblîs re got ku, avay ew di destê te de yî, lêbelê canê wî biparêze. û îblîs ji ber Xudan cuda bû û ji paniya lingan heta serê wî bi qûnêrên xerab ve li Eyüp xist. û Eyüp ji xwe re pariya kuzê stend ku bila bi wê ve xwe bixwîne û di nava xweliyê de rûniştî bû û jina wî ji wî re got ku ma tu hîn jî bi bêqusûrbûna xwe ve bi zexmî digirî, naletê li Xwedê ve bîne û bimre. Wî ji pîrekê re got, gel pîrekên ehmeq çawa bibêjin tu jî wisa dibêjî. Çawa? Ma em qenceya Xwedê qebûl bikin û xerabiyê qebûl nekin. Di hemûya vî karî de Eyüp bi lêvên xwe ve sûc nekir. û gava her sê hevalên Eyüp Elîfazê temanî, Bîldadê şuahî û Tisofarê naamayî hemûya vê xerabiya ku hatiye serê wî bihîstin, her yek ji cihê xwe ve rabûn û hatin. Bona ku wî re bêşin,
û wî xemrevîn bikin herin cem wî dinav hev de sozdan hev. û çavên xwe ji dûr ve rakirin û wî nas nekirin. Dengê xwe bilind kirin û giriyan. Her yek qeftanê xwe çirandin û ber bi ezmanan ji ser serê xwe ve axê reşandin. û ji ber ku dîtin derdê wî çi qas mezin e, heft roj û heft şevî bi wî re li erdê ve rûniştin û tu kes gotinekê ji wî re negotin. Beşa sewemîn. Paşî veya Eyüp devê xwe vekir û naletê roja bûyîna xwe vekir. û Eyüp dest bi gotinê kir û got: Bila roja ku ez bûyîme tuneb be, şeva ku got di rehmê de zilamek peyda bû jî bila tuneb be. Bila ew roj tarîb be. Xwedê jor ve li wê negere û bi ser wê ve tîrê şewle nede. Bila tarîbûn û siya tariyê li wê xwedî dernekevin. Ewr dakeve ser wê. Tarîbûna rojê tirseyezê bi ser wê ve bixe. Hela wê şevê bila reşetarî wê bixwimîne. Di nava rojên salê de wecê wê nekene. Bila nekeve hejmara mehan. Avay, bila ew şev stewr bibe. Dengê kêfxweşiyê nekeve wê. Yên ku rojê bi nalet dikin, bila naletê li wê bikin. Ew zilamên ku di hişyarkirina leviyatan de bi hunerin. Bila stêrkên êvarê tarîb bin. Bila albenda ronahiyê be. Lêbelê nebîne û bila mijankên berbangê nebîne. Ji ber ku diya min deriyên rehma xwe negirt û tengasiyê çavên min ve neşart. Ma çima gava bûm ez nemirîm? Gava ji rehmê derketim ilma xwe dawîn nedam? Çima çongan bona ku bimêjin pêsîran pêşwaziyê ji min re kirin? Ji ber niha zê vêketî rawestî û raketî bibûma. Ez ê bi qiral û şêwirdaran ve yên ku wêranxanan bona xwe hava kirine, an jî bi serokên xwedîzêr yên ku malên xwe bi zîvan ve dagirtinê re rehet bikirama. An jî mîna pitkên tîrêj nedîtine, mîna cenînê ku veşartine tu nebibûma. Li wir yên xerab ji geremolê ve dest dikşînin û yên westayî li wir rehetiyê dibînin. Li wir yên girtî tim bêxemin. Dengê suxrevan nabihîzin. Biçûk jî, mezin jî li wir in. Kole jî ji efendiyê xwe azadin. Çima ronahiyê de kesên bi keder? Çima jiyanê de yên canê wan biêşin? Ew ku bêriya mirinê dikin ku nayên û ji xezîneyan zêdetir li wê digerin. Ew ku gava gorê bibînin heta bicoşin kêfxweş dibin û şahiyê dibînin. Çima ronahiyê didin yê ku rêya wî ji wî re hatiye nixumandin û ji zilamê ku Xwedê bi çîtan ve dora wî zivirandiye? Ji ber ku berînan, nalîna min tê û qêrînên min mîna avê dirijin. Tiştê ku ez jê ditirsim tê serê min û tiştê ku ez jê bêzar bûme bi ser min ve tê. Ez ne bêxemim, ne dipengê de me û ne rehetim. Lêbelê tengasî tê. Beşa çaremîn. Elîf hazê temanî bersivê da û got: Ma gava mirovek bixwaze gotinekê ji te re bike, tu yê bixeyidî. Lêbelê ma kî dikare ji gotinê xwe ve bigirî? Avay, te dersê da gelekan û destên ku sist bûne xurt kir. Gotinên te yên ku tulpekî dibûn, li ser pêlan ve girt û teçongên ku diketin zeximandin. Lêbelê niha gava tê serê te bi zora te ve diçe, gaval te dikevî, tu şaş û metal dibî. Ma ya ku tu pê bawerî ne tirsa te ji Xwedê veyî û ya ku te yêvî dikî ne bê qisûriya rêyên te bixweyî, bê sûç kî helaq bû? Niha di bîra xwe de bîne û li ku derê zilamên rast tu nebûn? Li gora dîtina min cotkarên fesadiyê û yên ku zehmetê diweşînin wê diçînin. Bi hilma Xwedê ve tu nedibin û bayê hêrsa wî ve telef dibin. Gurmîniya şêr û dengê şêrê harbûyê hatin birîn û diranê şêrên ciwan şikestin. Şêrê pîrbûyî ji bênêçiriyê ve helaq dibe. Çêlkên şêrê me jî belav dibin. Bi dizîka gotinek ji min re hat û guhê min kust û pistê ji wê ve girt. Şevê di nava ramanên ji xewn û xeyalan de gava xewek giran dikeve ser mirovan. Erjengî û lerizîn hate ser min û hemû estiyên min lerizandin. û rehek ji ber min ve derbas bû. Mûyên bedena min hilperiyan. Ew sekinî, lêbelê min dîtina wî nebijart. Li ber çavên min wecek hebû. Gava her tişt bêdeng mabû, dengekî bîstim. Ma qet dibe ku mirov ji Xwedê ve bidadî be? Qey dibe zilam ji afirkirê xwe ve hîn jî safîttir be? Avay, ew bi qulên xwe ve ewle nabe. Xeletiyê jî li milyaketên xwe ve bar dike. Jiyên ku di xaniyên ji heriyê ve rûniştinê re çi qas zêde? Ew ku bingehên wan di axê de yî. Berî bi zûzê tên eciqandin. Di nava sibeh û êvarê de wêran dibin. Berî ku heye kesekî ji wan ve hebe, bi bêdawîbûnê tu nedibin. Ma ne wisa ye ku gava tayê çadırên wan ji hundirê wan ve bên qetandin hema dimirin? Lêbelê nev zaniyariyê. Beşa pencemîn. De bang bike. Ma yekî bersivê bidî teye ye.
u tu eş pirozan beri bide kijani jiber ku hersiye behişt dikuce çavnebari jî zilame çavzik dikuce meniye behişt direhdayine dedit و heman aleti li welatê wî vekir lawên wî li dûrî ewlekariyê ne û deryan de dieciqin û yekî xelas dike jî nîne zilamê birçî zadê wî dixwe heta ji nava keleman jî wî distîne û ji malên wî re devê dafikan vekiriye ji ber ku der ji zeviyê dernakeve û zehmet ji erdê ve naqede lêbelê mirov bi tengasiyê ve têdinê mîna ku çirûsk ber bi jor ve difirin lêbelê ez li Xwedê digeriyam û karê xwe ji Xwedê re berdidam ew xwedayê ku gelek tiştên mezin û nayên kişfkirin bê hejmar tiştên ku şaş dikin çê dike baranê dide rûyê erdê û avê dişîne ser zeviyan bi vî awayî yên ketî datîne cihekî bilind û yên şînê dikişînin derdikevin xweşiyê ramanên fenekan xera dike û destên wan nikarin destîseyên wan bikin zanyaran di fenekiyên wan de digire û şîreta kesên hîlebazan hema xera dike di rojê de li tariyê diqewmin û nîvrojê bi alîkariya dest ve digerin mîna şev be lêbelê ji şûr ji devê wan ji destê mirovê xurtiye xizan xelas dike û hêvî tê ji xizan re xerabî jî devê xwe digire avay zilamê ku Xwedê wî perwerde kiriye çi qas dilxweş e û tu perwerdekirina yê ku hêza wî têra her tiştî dike biçûk nebîne ji ber ku ew diêşîne ew dipêçîne ew birîndar dike destên wî qenc dikin dê te ji nava 6 tengasiyan ve xelas bike û diya heftan de wê bela destî te nede te di xelayê de ji mirinê û cengê de ji destê şûr ve xelas bike tu ê ji qamçiya ziman ve veşartî bimîne gava têkçûn were tu ê jê netirse tu ê bi têkçûn û xelayê ve bikene û ji cenawirên erdê ve netirse ji ber ku tu ê bi kevirên zeviyê ve li hev bike dê cenawirên beyarê bi te re aştî kiribin û tu ê bizanibe ku çadira te di xweşiyê deyî û tu ê sehetiyê li welatê xwe ve bike tu kêmasiyê nebîne û tu ê bizanibe ku dê nijada te zêde bibî zîlên te jî mîna gihayê erdê tam di kalepîriyê de tê were gorê mîna komeleya demedan di demsala xwe de tên rakirin avay me lêkolînê li wî kirin ûsa ye veya guhdarî bike û bona xwe bizanibe beşa şeşemîn wê yê bersivê da û got xwezîka kesera min carekê bê weznandin û tevî bêtara min bixin tereziyê ji ber ku niha dê ji qûmên behran ve zêde girantir biba gotinên min ji ber vêya çewtomewto bûn ji ber ku tîrên yê ku hêza wî têra her tiştî dike di hundirê min de ne rihê min jarên wan vedixwe toqînên Xwedê li hemberî min bona cengê rêz bûn ma kerê hov li cem giya dizire an jî ma gal cem êmê xwe dibore ma tiştê bêtem bê xwe tê xwarin an jî ma spîka hêkê de tem dibe canê min naxwaze ku ez dest bidim wan ew bona min mîna nanê mekruhin xwezîka xwestekê min were û Xwedê ya ku bêriya wê kirime bidin min ger Xwedê ji kerema xwe min beeciqîne û destê xwe serbest berde ku bila navka jiyana min jê bike bila ev jî ji min re be xemrevînî û ez di nava ezaba ku nayê parastin de bi kêfxweşiyê ve bicoşim ji ber ku înkariya gotinê niye pîroz nekirim ma qaweta min çi ye ku ez bisekinim û dawiya min çi ye ku ez sebir bikim ma hêza min hêza kevirê yî an jî goştê min ji tuncê yî ma ne wisa ye ku alîkariya min bi min re nîne û şîreta zexm dûrî min hate ajotin ji kesên ku dilê wî duhile ji hevalê wî ve xêr hewce dikî gerdev ji tirsa yê ku hêza wî têra her tiştî dike berde jî birayên min xayintiyê kirin mîna newalekê mîna cihava newalên ku diherike û diçe ew newalana ku bi qeşa ve şêlone û berf di nav wan de xwe vedişêre gava germ dibin xuyanî nabin gava germ dibe ji ciyên xwe tune dibin ji rêya wan karwan dikevin çewtiyê derdikevin çolê û helaq dibin karwanên temayê nihêrtin rêviyên şeba hêviya xwe wan ve girêda bûn ji ber ku bawer bûbûn fedî kirin gihaştin wir û şaşman ji ber ku hûn jî niha bûn tuneyek hûn toqînekê dibînin û ditirsin ma gotime ku tiştekî bidin min û bona min ji malê xwe ve bertîlê bidin an jî min ji destê neyar ve xelas bikin an jî min ji destê rêbiran ve azad bikin hînî min bikin ez ê jî bêdeng bim ez li ku şaş bûme ji min re bibêjin gotinên rastiyê çi qas xurtin lêbelê şermandina we çi dişermînî ma hûn şermandina gotinan difikirin
Madem ku gotnên bêçare mîna bayekîne. Belê, we bona sêwî pişkê davetin û bona hevalê xwe bazariyê dikirin. û niha ji kerema xwe ber bi min werin. Bila ehd bibe ku ez ji we re derew nabêjim. De vegerin, bila neheqî nebe. Belê, dîsa vegerin, doza min rast e. Ma zimanê min de neheqî heye. Ma polkeyê min tiştê xerab ji hev cêyê nake. Veşa heftemîn. Malrûya erdê şer nebona mirov e. Ma rojên wî jî nemîna rojên rojegerin. Mîna kolê ku bêriya siyê dikî, mîna rojegerê li benda heqdestê xwe yî. Bi vî awayî mehên hejartiyê bi mêrasî dan min. Bi parî jî şevên tengasiyê. Gava rakevim, ez ê kengî rabim dibêjim. Lê belê şev dirêj dibe û heta berbangê ji vergera her du aliyê xwe aciz dibim. Goştê min bi kurman û qalikên ji axêna hatiye girtin. Çermê min diqermiçe û dîsa vedibe. Çavê min ji makûka çilagê jîrtir û bêyî hêviyê diçikin. Di bîr bîne ku jiyana min helmeke. Dê çavê min carekî din qenciyê nebîne. Çavên yê ku li min dinêre, dê carekî din min nebîne. Dê çavên te li ser min bin, lê belê ez ê tune bibim. Ewr belav dibe û diçe. Bi vî awayî yê ku dadkeve warê miriyan carekî din dernakeve. Êdî venagere mala xwe û êdî ciyê wî wî nas nake. Ez jî bi zimanê xwe ve negirim. Bi tengasiya rihê xwe bibêjim. Bêşa canê xwe ve gilî bikim. Ma ez behrim, an jî cenawirê behrê me ku ten û tirvanekî danî ser min. Gava ez dê li vînên min xemrevîntiyê ji min re bikin. Dê doşeka min giliyê min aş bike dibêjim, tu min bi xewna ve ditirsînî û bi xewn û xeyalan ve bêzar dikî. û canê min xeniqandinê û ji van hestiyan zêdetir mirinê qenc dihesibîne. Ez ji jiyana xwe ve dikerihim. Heta hetayiyê jiyanê naxwazim. Destê xwe ji min ve bikşîne. Ji ber ku rojên min valahiyekin. Ma mirov çi ye ku tu yî mezin bikî û bila dilê te bi wî mijûl bibî. Her sibeh tu li wî bipirsî û her demê wî biceribînî. Hîn tu yê çi qasî çavê xwe ji ser min ve nezîvirînî û qasî dema ku ez şorika xwe daqurtînim min bernedî? Ger sûcekî kiribim, çi bi te kirme ya çavdêrê mirovan? Çima te min ji xwe re kiriye nîşan? We ji xwe re bûm barek. û çima tu gunehê min nabexşîne? Fesadiya min jî naqedîne? Ji ber ku ez ê niha axê de rakevim û tu yê pir li min bigerî. Lê belê ez ê neyim dîtin. Beşa heştemîn. Bîldadê şuayî bersivê da û got. Ma tu yê heta kengê vana bibêjî? û dê gotnên devê te mîna bayekî xurt bibin. Ma Xwedê dadê xwar dike. An jî gelo yê ku hêza wî têra her tiştî dike, rastiyê xwar dike. Ger lawên te li hemberê wî sûcekî kiribin, wan jî dayî destê gunehên wan. Ger tu bilezîne û li Xwedê ve bigerî û li ber yê ku hêza wî têra her tiştî dikî bigerî, ger tu rast û pak bibî, bi rastî dê ew ê bona te niha hişyar bibe û dê xwe çiyê bide welatê te yî rastiyê. Destpêka te biçûk jî be, dîsa dê dawiya te zêde bimîne. Lê belê niha ji nifşa berê ve bipirse ku bapîrên wan lêkolîna çi kirine zaf bifikire. Ji ber ku em zilamên dohon e û tiştekî nizanin. Ji ber ku rojên me rûya erdê siyekin. Maqeya wê hînî te nekin. Ji te re nebêjin û ji dilên xwe ve gotnan dernexin. Li ciyê ku teqîn tune be, qemir derdikeve. Li ciyê ku av tune be, qamir mezin dibe. Gava hîn hêşînî, berî ku bêjê kirin, berî her giyayî zwa dibe. Rêyên hemûyên ku Xwedê ji bîr dikin wîsane û hêviya zilamê bê bawer tune dibe. Tiştên ku ew pê bawer e dişkê û ya ku pê ewleyî tora pîrê yî. Xwe dide mala xwe, lê belê ew nasekine. Bi wî ve dizeliqe, lê belê ew li ciyê xwe ve nasekine. Li ber tava rojê ew hêşîne û guliyên wî bi ser bexçe wî ve dikevin. Rehên wan li komeleyek kevran dipêçe, mala kevra dibînin. Ger ji ciyê xwe ve bê bişkuvandin û xerabekirin, ew cih bi gotna te nedîtme wî înkar dike. Avay, şahiya rêya wî ev e û yên wekî din ji axê ve derdikevin. Avay, Xwedê zilamê zanyar ji xwe ve navêje û bi destê kesên ku xerabiyê kirine nagire. Dê dîsa devê te bi kem ve tijî bike, lêvên te jî bi qêrînên kêfxweşiyê ve. Dê şermezarî biyên ku ji te ve dikerihim bigire û çadira xeraban tune bibe. Veşa nehemîn. Wê yû bersivê da û got. Rastî, dizanim ku wisa ye, lê belê ma mirov çawa dikare li ber Xwedê mafdar derkeve? Ger bixwaze ku keftûlev tê bi wî re bike, nikare ji hezaran yekî bersivê bigihîne wî. Yê ku ji dil ve zanyar û di xurtiyê de dijwar e ew e. Ma kî bi wî re serhişkiyê kir û xweşiyê dît? Yê ku çiyayan ji ciyê wan radike ew e û hayê wan jê çê nabe. Gava bi hirsa xwe wan bi serî û binî dike.
Yeko dinej ciyo dilerzine ewe u stune ve dilerzin. Yeko emir dede roje ewe. Ew jî dernakeve û stêrka mor dike. Yeko tena serê xwe ezmanan diştîne ew e û yeko li ser pêlên behrê ve dimeşe ew e. Yê termê merxê, stêrka Orion û birca Perwîn û odeyên başûrê ya Frandiyê ew e. Yê ku tiştên mezin, yên ku nayên kişfkirin û bêjmartin tiştên ku şaş dike ew e. Avay, ji cem min ve derbas dibe jî ez wî nabînim û derbas dibe û diçe jî ez hay jê nabim. Avay, da dide nêçîrê. Kî dikare wî vegerîne? Kî ji wî re tu çi dikî dibêje? Xwedê hirsa xwe venagerîne. Dibin wî de alîkarên reha têk diçin. Kal ku ma ku ez bersivê bidim wî û bona wî re bikevim kevtûleftê gotinê xwe hilbijêrim. Ger ez bi heq bibûma jî, bersivê neddam wî. Ez ê li ber dadgerê xwe ve bigeriyama. Gerbangî wî kiribûma û wî jî bersivê bida min, dîsa ji ber ku guh dayê dengê min ez ê bawer nebûma. Ew ku bi bahozê ve min deeciqînî û li valahiyê birînên min zêde dikî. Min bernade ku ez hilma xwe bigirim. Lê hew bi tealiyê ve min têr dikî. Gerbona quwetê be avay, xurt e. Gerbona dadiyê be ew dibêje ku ma kî min bangî dadgehê dikî? Ger ez salih bim jî devê min xerab dike. Ez zanyar jî bim min xwar dike. Ez zanyarim, xwe nahesibînim. Jiyana xwe biçûk dibînim. Gişt yekin, bona vêya dibêjim. Yê zanyar jî, yê xerab jî diqedîne. Dema nişka ve bela dest bi weşandina mirinê bike, bi mîneta bêsûcan ve kêfxweş dibe. Dinê dane destê xeraban. Yê ku çavê serwerên wê girtiye ew e. Gerne ew be ma kî ye? Lê rojên min jî ji nûşegiyan ve lestir bêyî dîtina qenciyê di revê dene. Derbas dibin û diçin. Mîna lotkeyên sivik, mîna qertela ku bi ser nêçîra xwe ve dadkeve. Ger ez bibêjim ku giliyê xwe ji bîr bikim, wecê xwe yê xerabe berdim, bi firehî bibim. Ez ji hemû derdên xwe bêzar dibim. Tu yê min bêsûc nehesibînî, ez dizanim. Ez ê mahkûm bibim. Wê gavê çima ez li valahiyê kedê bikişînim? Ger ez bi ava berfê ve xwe bişom û destên xwe bi ava xweliyê ve paqij bikim, tu yê dîsa min rade kortala pîstiyan. Wê kincê min jî ji min erjeng bibin. Ji ber ew mîna min ne mirov e ku ez bersivê bidim wî û tevî wê biçim dadgehê. Di nava me de kizîr nîne ku destê xwe deyne ser me her duyan. Bila darê xwe ji ser min ve rake û tirsehêza wî min bêzar neke. Wê çaxê ez ê bigotma û ji wî neditirsiyam. Ji ber ku wisa ez nebixweme. Beşa de hemîn. Ji jiyana min ve canê min aciz bû. Ez giliyê di hundirê xwe de serbest berdim, bêşa canê xwe ve bibêjim. Ji Xwedê re bibêjim, min mehkûm meke. Ma çima tu min re ketê kevtûleftê ji min re bigîne? Tu xedariyê dikî, keda destê xwe biçûk dibînî û ronahiyê denê ta xeraban. Ma ev bona te qenc e? Ma te de çavê mirovan e ne? An jî tu mîna mirov dibîne dibînî? Ma rojên te mîna rojên mirovan e? Salên te mîna rojên mirovan e ku tu li fesadiya min ve digerî û lêkolîna sucê min dikî? Tu dizane ku ez nexerabim û yê ku ji destê te ve xelas bike nîne. Destên te ji her alî ve şikil dan min afirandin, lê dîsa jî tu min di helaq kirinê de yî. Di bîra xwe de bîne, ez dava dikim, te mîna heriyê şikil da min. û ma tu yê min dîsa vegerînî axê? Ma te min mîna şîr nerjand û min mîna penîr hiş nekir. Te çerm û goşt li min kir, behestî û rihan ve hevrêsand. Teşkerema xwe qencî û jiyanê da min û cihê kirina te ruhê min parast. Lê belê tevana di dilê xwe de veşartin. Ez dizanim ku yal cem te ev e. Ger ez sûcan bikim, tu yê çavderiyên min bikî û ji fesadiya min ve tu yê min bêsûc dernexî. Wey li serê min, ger ez xerab bibim û ger ez salih bibim, ez ê bi têrbûna şermiyê û li nêrtina zebûniya xwe nikarbim serê xwe bilind bikim. û ger serê min bilind bibe, tu yê nêşîra min bikî, mîna şêrekî û dîsa jî qeweta xwe mirovan şaş dike, di ser min de bide xuyanîkirin. Tu yê li hemberî min şeadeyên xwe teze bikî û hirsa xwe li ser min zêde bikî. Li hemberî min artêş li pê artêşan. û te çima min ji rehmê ve derxist? Min ê hilma xwe dawîn bidana û qet çavek jî nikarba min bidîtana. Ez ê bibama mîna ku qet nebûme. Ji rehmê ve dê min bibana gorê. Ma rojên min ne hindikin. Êdî bibire û min berde ku ez hinekî firehiyê bibînim. Berî ku herim cihê ku ez ji wir ve venagerim, warê tarî û mirinê, warê tarîbûna mîna reş tariyê yî, warê tevlihevî û siya mirinê, ew cihê ku li wir ronahî mîna reş tariyê yî. Beşa yazdan. û tu sof harê namayî bersivê da û got. Ma qey bila civaka gotinan bê bersiv bimînin.
Umaye ku gelekî gotnan dibêje bila salih bê hesibandin. Ma bila pesnaya te mirovan bêdeng bikin. û tu gava qerfên xwe mirovan re bikî, divê tu kes te neşermîne. Ji ber ku tu dibêjî, ya ku dim hînkirinê pak e, û çavên te de ez paqijim. Lêbelê xwezîka Xwedê bibêje û li hemberî te lêvên xwe veke. û razên zanyariya xwe bigihîne te, ji ber ku ew di fehmkariyê de qat qatî ye. û bizanibe ku Xwedê ji fesadiya te li te diborîne. Ma tu dikarî Kuraniya Xwedê bibînî. Tu karî bigêje dawiya yê ku hêza wî têra her tiştî dike? Qasî ezmanan bilind e. Tu dikarî çi bikî? Ji warê miriyan kurtir e. Ma tu dikarî çi fêm bikî? Pîvana wê ji dinê ve dirêj û ji behrê ve firehtir. Ger derbas bibe û biçe û ger mifte bike û gerbangî dadgehê bike, kî dikare wî vegerîne? Ji ber ku ew bi zilamê derewîn ve dizane, bala xwe nede jî xerabiyê dibîne. Lêbelê aqilê zilamê vala nîne û mirov mîna dehşika kerê hov dizê. Ger tu dilê xwe serrast bikî û ji wî re destê xwe vekî, ger di destê te de xerabî hebe, wê bi dûr bixe û bila neheqî çadırên te de rûnenê. Bi rastî tu yê wê gavê wecê xwe yî bêgemar bilind bikî û tu yê zexm jî bibe û netirse. Ji ber ku tu yê teዕba xwe ji bîr bike. Tu yê mîna avên herikî ye û derbas bûye di bîra xwe de bîne. û jiyana te ji dema nîvrojê ve zelaltir dibe. Ger tarî bibe jî, dê bibe mîna sibeyê û tu yê ewle bibî, ji ber ku hêviyê ye û tu li her aliyê xwe lêkolînê dikî û dewlekariyê de razê û tu yê rakevî, yê bitirsîne ji dê tu nebe û dê pir kes wecê te bixwazin. Lêbelê dê çavên xeraban bitefin û ciyê ku lê birevin jî dê tu nebin û hêviya wan dê dayîna hilma dawîn be. Beşa dozdan. û Eyûb bersivê da û got: Qewma rastaqîn hûn in, dê zanyarî jî tevî we bimre. Lêbelê mîna ve aqilê min jî heye. Ez ji we kêmtir nînim û ma tiştên mîna veya kî nizane? Ez ji bo evalê xwe bûm mîna zilamek pêkenî. Ez ku bangê Xwedê dikirim û bersivê dida min, zilamê rast û bê qisûr bû kenokî. Di ramana kesê ku bêxem de heqaret ji bêtarê re heye. Bona kesên lingê wan dişemite ev amade ye. Çadırên tazîkiran di aramiyê de û yên ku Xwedê anîne xezebê dewlekariyê de ne. Xwedê zêde bi zêde îtîne ji destên wan re. Lêbelê niha ji heywanan ve bipirse û ew bila hînî te bikin û ji civîkên ezmanan re bila bigihînin te. An jî ji axê re bibêje û bila hînî te bike. Masiyên behrê jî ji te re dibêjin. Di nava vana hemûyan de ma kî nizane ku destê Xudan veya çêkiriye? Ew Xudan ku canê her jîndarî hilma hemû cûreyên afiran di destê wî de ye. Gerçewa polkê tiştê ku dixwe tehm bike, ma guh jî tiştê bîstiye wisa naceribîne. Zanyarî di kalepîran de, fehmkarî jî di dirêjiya temenê de yî. Zanyarî û hêz di Xwedê de yî. Fehmkarî û şîret yên wî nin. Avay, ew xera dike û dîsa ava nabe. Mirov kilît dike, nikare ve bibe. Avay, avan girê de ku ew zuha dibin û wan berdide ku dinya bi ser û binî dikin. Hêz û zanyarî di wî de ne. Yê ku dixape û dixapîne jî yên wî ne. Şîretkiran bi tazîbûyî dajo û dadgeran dîn dike. Girêka ku qiralan avêtine vedike û ta pişta wan ve girê dide. Kayînan bi tazîbûyî dajo û zilamên xurt diqulupîne. Gotinên zilamên ewle ji holê ra dike û hişê kalepîran digire. Heqaretan li ser emiran ve dirijîne û piştika xwedî qudretan sis dike. Di hundirê tariyan de Kuraniyan vedike û siya mirinê derdixe ronayiyê. Gelan mezin dike û wan tune dike. Gelan fereh dike û wan sirgun dike. Dinya hişê kesên ku li serê qewmê xwe ne radike û wan di çolekî rêyawê nîne de digerîne. Bi alîkariya destan ve di tariyê de dimeşin û ronayî nîne û wan mîna serxweşan digerîne. Beşa sêzdan. Avay çavê min hemûya vana dît. Guyê min bihîst û wê fêm kir. Ez jî bi tiştên ku hûn dizanin zanim. Ez ji we kêmtir nînim. Rastî, ez jê ku hêza wî têra her tiştî dikere bibêjim û dixwazim ku bi Xwedê re têkevim dozê. Lê hûn jî derew rêz kirin. Hûn gişt bi jîşkên bêqîmetin. Xwezîka hûn bi tûmî hiş bibin. Ev ê jî bona we bibûye zanyarî. Niha qala min bibîzin û li îdeayan lêvê min ve qenc guhdarî bikin. Ma hûn bona Xwedê gotinek neheq dibêjin û hûn bona wî bi hîleyan dibêjin. Ma hûn aliyê wî digirin û bona Xwedê dibin dozdar. Ger we bikole dê qenc bibe. Yana qew hûnê wî jî mîna mirovan dixapînin bixapînin. Hûn bi dizîka aliyê wî digirin.
Jixwe dê bu ve bipeke. Ma gelo meznahiya wî we bêzar nake û toqîna wî bi ser we ve nakeve. Tiştên ku hûn di bîra xwe de tînin me telokên ji xweliyê ne. Kelehên wê jî kelehên ji heriyê ne. Bêdeng bin, min berdim ku ez bibêjim û dê çi bê serê min bila were. Ma çima ez ê goştê xwe bigirim nav diranên xwe û canê xwe têxim nava lepên xwe? Avay, dê ew min bikuje. Hêviya min nîne. Qet nebe ez li hemberî wî rastiya rêyên xwe biparêzim. Dê xelasiya min ev bibe ku dê mirovek bê bawerî dernekeve hizûra wî. Qenc li gotina min guhdarî bikin û bila vegotina min di guhên we de be. Avay, niha doza xwe rêz kirim. Dizanim ku ez ê salih bêm hesibandin. Yê ku min re bikeve keftûlev tekî ye, ji ber ku ez ê wê gavê bêdeng bimama û hilma xwe yî dawîn bidama. Lêvan her du karî min re meke. Wê gavê ez ê nikarbim ji ber te xwe veşêrim. Destê xweşser min ve dûr bibe û bila toqîna te min bêzar neke. Wê gavê bangî min bike ku ez bersivê bidim te. An jî ez bibêjim ku tu jî bersivê bide min. Fesadî û sûcê min çi qasin? Guneh û sûcê min bigihîne min. Çima tu wece xwe vedişêrî û min ji xwe re neyar dehesibînî? Ma tu dixwazî pelê ku ba diajo bitirsînî û tu ê bera kayê hişk bidî. Ji ber ku tu li hemberê min tiştên tal dinivîsîne û bi mêrasî fesadiyên cîwaniya min didî min. Tu lingê min li darê vedixî û li benda hemûyên rêyên min disekinî. Sînorê li ber gavê min vedikişînî. Lê ez jî tiştekî kurmî û telef bûyîme. Mîna kincê bizûsk lêxistiyîme. Beşa çardan. Mirov ku ji pîrekê vebûyî, rojên wî kin e û têrî tengasiyê dibe. Mîna çîşekê derdkeve û diçilmise. Mîna siyê direve û nasekine. Ma tu çavên xwe liyê wisa re vedike û min bi xwe re dikişîne darazkirinê? Ma kî dikare êgemarî ji paqij ve derxîne? Qet kesek. Madem ku rojên wî hatine bijartin, hejmara mehên wî li cem tene û madem ku te sînorê wî daniye û nikare wê de derbas bibe. Ji wî çavê xwe hilgire ku bila heta ku roja xwe biqedîne rehet bike. Mîna xebetkarê rojanî. Ji ber ku bona darekî hêviyê ye. Jê bibe jî dê dîsa bidome û zîlên wê kêm nebin. Ger reha wê di erdê de pîr bibe û dalîta wê di axê de bimre jî, gava bêhna avê bigre, dê zîl bide û mîna tîr hekê guliyan berdide. Lêbelê mirov dimire û têk diçe û zilam dê hilma xwe yî dawîn bide. Kaw li ku derî? Çawa ku ji golan ve av diherikin û diçin û şet dibe çol û zuwa dibe. Mirov jî wisa radikeve û ranabe. Ezman heta tune bibin, hişyar nabin û ji xewa xwe nayên hişyar kirin. Xwezîka tu min diwarê miriyan de veşêre. Heta ku hêrsa te derbas be tu min veşêre. Dem diyarekê bi min de û wê gavê min di bîra xwe de bîne. Ma mirov bimire diveje? Heta ku nobedariya min biqediya, ez di hemûya rojên şer de disekinîm. Te bang dikir, ez jî bersivê didam te. Te bêriya karê destên xwe dikir. Lêbelê niha gavê min dijmêrî. Ma tu ser sûcê min nesekinî. Gunehê min di nava kîskê de mor kiriye û te mora xwe li ser fesadiya min xist. Lêbelê çiya xera dibe û dibe wêran û zinar ji ciyê xwe ve têk kişandin. Av keviran dimeşîne. Lehiyên wê axa erdê de herikîne dibe. Tu sêviya mirovan tune dikî. Tu her tim wî meğlûb dikî û ew derbas dibe û diçe. Tu rûyê wî diguherîne û dişîne. Lawên wî rûmetê dibînin. Lê ew nizane û zebûn dibin. Lê ew ji halên wan fêm nake. Bona wî hew goştê wî jan dide. Bona wî jî canê wî şînê digire. Beşa panzdan. Welî fazê temanî bersivê da û got. Ma mirovê bi zanyarî bi zanîna vala bersivê de û zikê wî bayê rojhilatê ve dadigirî. Ma mirov bi gotinên kêrnayê pevre daxivin û bi gotarên bêfêde. Tu heta tirsa Xwedê jî ji holê radike û li ber Xwedê tu dibe astengê sehêtiyê. Ji ber yê ku hînî devê te dike fesadiya te bi xwe yî û yê ku te wan bijartiye zimanê fenekan e. Yê ku te sûc derdixe devê te yî. Ne ezim û lêvên te li dijî te şadeyiyê dikin. Ma zilamê pêşiyê bûyiye tu yî, an jî destpêka te berî çiyayan e. Ma te raza Xwedê guhdarî kiriye ku tu zanyariyê bi taybetiya xwe dibînî. Çi zanîna te heye ku em bi wê nizanibin? Çiye fêmkirina te ku bi me re nîne? Di nav me de zilamê porspî jî kalepîr jî hene. Ji bavê te jî pir pîrtirin. Maştere hindike xemrevîniya Xwedê gotinên bi te re nerm. Çima dilê te te diherikînî? û çavên te bi rûskan davêje ku
ترحی خو لدجی خوده دزیویرینی وج دوی خو و گوتنه اوسا دردخی مامروف چیه کو پاقش ببه و یکو پیرک دینه دنه چیه کو بلا صالح به آوای خودش پیروزن خوره اولنینه حتی عزمان جی ده چاوه وی ده نپاقجن لکو داره ما کو مروف مکروح و خرابه او مروفا کو نحقی مینا آوه ودخوه من گهداری بکه کو از نشانی تبدم و تشتین کو دیتمه بگهینم و تشتین کو ظلام انزانیا جی باپیرن خو بستندیه و آگاه دکن و تشتین و نشارتنه او باپیران کو ولات هاو جوان راحت بوداین و جناوان و هم بیان درباس نبو ظلام بکر ده همو روژن خود دگوزه و سالن کو بونا زوردستانات نستندن جمارتینه دنگه توقینان ده گوه ویدنه گاوا او ده دلخوشیه ده به ریبر بسر ویوتی باورناکه که دشتاریه وگره و شور لبنداویه بونا نان دگره بگوتنا لکو داری دزانه که روژاوی تاری لبر سری وی آماده ای تنگاسی و آستنگی وی بیزار دکن وی مغلوب دکن مینا قرالی که بونا جنگی آماده بوی مادم که دسته خالدجی خوده دریش کر و لهمبری یک و هزاوی تیرا هر تشتی دکره میدان دخوازه بسروی و باز ددی ببه هستکورا تند و به گریکین مزن یه مرتالا خواه مادم که وجه خو قلواند و bez لسر پشتا خو داهف و الباجارین خرابوی ده دمالین که لوان نای ماین رونشت او که هاو مابون ببن کوملین کفران ده دولمند نبه و هبون اوی نسکنه و مالین وی لروی عرده ده بلاو نبن دهش تاریه و نقتی اگر گلین وی زواب که و ده بلما ده وی خوده و هره بلال جیه والا نخاپه و اوله نبه جبر که ده موچه وی والا هیب به ده بری روژاوی کاری به تمام کرن و گلین وی هشین نبه مینا شفمه وی ده حرسمه خوبو هشینی و مینا داره زیتون چیچگا خوبا ویجه جبر که کریه به باوری ستورد به و اگر چادر وانی برتیل ده خود قدینه جخرابیه و آوستمینن و فسادی دزین و دلوان پنکی آواد کن بشا شازدان وی برسوه دا و گوت من پر تشته مینا وانا بیستن هنگرس خمروینن راوستنه ددنن ماداویش گوتنین والا رد به آنجی چه زوره دته که تو برسوه دی اجی دکاری بو مینا و بگوتما گر لدولا جانه من جانه و هبویا کاری بوم گوتنان بر و ریز بکراما و لهمبری و سره خو کل بکراما لیبله من ابدوه خو و هزه بداماوه و بخمروینیا لیبن خو و آش بکراما گر از ببیجم جی خما من آشنا به و گر بیدنگ ببیم ده چیش سر من را به لیبله نهاوی من راوستاند تحمیه جواکا من ویران کر و تمن شداند و قرمچاند ویال دجی من شعده لوازیا من جی لدجی من رادبه لبر وجه من شعدهیه که به هرسا خواه من چراند و زحمت دامن درانین خواه لسر من قیری چاند نیار من چعبین خواه لسر من و توش دکه دوی خواب سر من و وکرن به حقارت ولدیما من خستن لدجی من لجم هف دجبن خوده من دن حقان و داویجه دسته خرابان از بیخم بوم وی من پرتاند و جهستیه من و گرد من لعرده و خست و پرچه کر و من شخواره به نشانی دانی تیروانین وی دورا من دگرن قد نا پارزه گرچکه من ده قلشینی زراوا من به عرده و درجینی دگودا من ده گیدوک لسر گیدوکان ودکی مینا دوکی ایریشی من دکی جلکه کی سر چرمه خو و دروتم و گرامیا خو داخه ده گماری کرم جگریه وجه من سور بو و سیا من سر مجان که منن دیسا جی دسته من ده زور دستی تونه و دعایا من پاکه یا آخ سر خوینا من نخومینه و بلا جیه سکنه جقیرینا من را تونه به هنج نها و آوای شعده من ده عزمانان ده و یکو بونا من شعده یه که لبلندهی آیه ین حنک خوب من را دکن جی حوال منن چاوه من حسران جه خوده را درجینه بونا که خوده ناواوی و مروف ده دناوا لاوی مروف و جیران وی ده لحقه بگری جبر که چند سال درباس ببی از هرم ریا که از جه و ناگرم بشه حفدان روحی من شکست روژه من تفیان گور لبندامنه راستی قرف کر لجه منن و چاوه من به حقارت وان و شوید بورینه نام میشکانه بده لهمبری خواه بده در حود من ماکی هیا که به من را دست پی بگره جبر که تدلی وانج فهمکاری و گرد جبر ویا دویوان بلندتر نکی ظلام بونا که پاره بستینه حوالین خود ده دست چاوین لاوی جی دتفن و منج قومان را کرمه تلوک و او تفی وجه من دکن و چاوین منج کسری و تاری بو همویا اندام من جی مینا سیه کی
Dê zilamên rast bi veya şaş bibin û dê li dijî duruyan mîna zilamê bê sûç tevgerê bikî û dê salih rêya xwe bigire. Yê destê wî paqij jî dê hîn jî xurttir bibe. Lê hûn gişt dîsa werin û ez ê di nava we de zilamekî bi zanyarî nebînim. Rojên min derbas bûn. Tiştên ku li wan nêt kirim, tiştên ku malên dilê min in şikestin. Şevê datînin devla rojê, dibêjin ronahî nêzîkî tariyeyî. Ger ez bi gotina warê miriyan mala min î sekinî bim. Ger li vînên xwe li tariyê raxistibim. Ger ji kortalê re tu bavê min î, ji gur re dayîk û xuşka min î gotibim, wê gavê hêviya min li ku derê yî û hêviya min dê kî wê bibînî? Dê dakeve deriyê warê miriyan, gava ew di axê de tevî hev bigihêjin aramiyê. Veşa hicdan. û bîl da dê şoahî bersivê da û got. Ma hûn ê heta çi wextî nêçîra gotinan bikin? Fêmkar bibin ku em dawiyê biaxivin. Ma çima me dixin cihê heywanan û çavên we de bûn mindar? Tu ku bêhêrsa xwe tu xwe diperitînî, ma dê doxra te de dinya bê terikandin û dê zinar ji cih ve bê barkirin. Belê dê ronahiya xeraban bitefe û pêta girê wî dê şewle nede. Ronahî dê çadira wî de bibe tarî û qendîla wî dê ser wî de bitefe. Dê gavên hêza te bitefe û şîreta wî dê wî bixîne. Ji ber ku bi pêlên xwe ve xwe davêje torê û ser torê de dimeşe. Dê paniya wî têke ve feqê û dafik wî dabeleyîne. Bona wî de axê de girêkek hatiye veşartin û ser rê de feqe ye. Dê ji her alî ve tirsehêz wî bêzar bikin. û li pê paniyên wî dê bera wî bidin. Dê birçîbûn hêza wî bikoje û bêtar her tim li cem wî amade be. Dê endamên gewda wî bên kojîn, wê lawê yekemîn yê mirinê endamê wî bixwe û biqedîne. Ji çadira ku pê ewle ye dê bê hilkişandin û avêtin û dê ji qiralê toqînê re bêbirin. Yê ku ne ji wî ye, dê çadira wî derûnê. Dê kevkurt bi ser welatê wî ve bê weşandin. Dê rehên wî ji binî ve hişk bibin û ji ser ve jî guliyên wî biçilmisin. Dê bîranînên wî ji welêt ve winda bibe û ji kuçê jî navê wî dê nemîne. Dê ji ronahiyê ber bi tariyê ve bê ajotin û ji dinê ve bê qewirandin. Dê di nava neteva wî de ne law ne jî zazê wî hebe û diwarê wî xerabiya wî de yê li pê wî mayî tune be. Yên li paş te ne, dê roja wî ve şaş bimînin. Mîna ku yên li pêşiyê ketine toqînê. Rastî, warê yên ku neheqiyê dikin wisa ye û cihê yên ku Xwedê nizanin ev e. Beşa nozda. Wayî bersivê da û got. Ma hûn ê heta çi wextî canê min bikesirînin û min bi gotinan ve bieciqînin? Ev 10 care hûn bi min ve dipekin. Hûn bi min ve ji tundîkirinê ve naşermin. Ger ez ji rastiyê ve derketibim, rêşaşiya min dê min re bimîne. Ger bi rastiyê jî hûn li hemberê min dikevin kubrê û şermezariya min li ser çavên min ve bixin. Niha bizanibin ku di doza min de Xwedê min xera kir û min bi tora xwe ve pêçand. Avay, ez bi gotina zordestiyê diqêrim û ji min re bersiv nîne û ji bona alîkariyê diqêrim jî ji min re dadî nîne. Çît kişand rêya min û nikarim derbas bibim û tariyê danî ser rêyên min. Rûmeta min ji ser min ve kir û taca serê min ra kir. Ji her alî ve min xera kir û ez qediyam û hêviya min mîna darekî ji riha wê ve ra kir û li hemberî min hêrsa xwe sor kir û min ji neyarên xwe ve dihesibîne. Çeteyên wî gişt pevretên û li hemberî min rêyên xwe çê dikin û li dora çadira min artêşgehê ava dikin. Birayên min ji min ve dûr xist û nasên min bi tûmî bûn xerîbên min. Êdî wisa bû ku merivên min nayên min. Hevalên min yên nêzik jî min ji bîr kirin. Mêvan û qîzên xizmetkarên min yên li mala min in min bi biyan dihesibînin. Ez di çavê wan de bûm xerîb. Ez bangî kolê xwe dikim, lê bersivê nade. Ger ez bi zimanê xwe li ber wî bigerim jî. Hilma min ji pîreka min re erjeng bû. Lavaya min jî ji lavê diya min re. Zarokên biçûk jî min biçûk dibînin. Ger ez rabim ser pêlan li dijî min de axivin. Hemrazên min tim ji min dikerihin. Heskirê min jî wecê xwe ji min ve dan alî. Hestiyê min ji çerm û goştê min ve dizeliqe. û ez bi çermê diranê xwe ve hew reviyam û xelas bûm. Ya hevalên min, bila gunehên we bi min ve bê. Ji ber ku destê Xwedê li min veket. Çima hûn jî mîna Xwedê bera min didin û bi goştê min ve têr nabin? Xwezîka niha gotinê min bihatina nivîsandin. Xwezîka li pîrtûkê ve bihata qeydkirin. Bi pênûska hesin û gulê ve bona ku bibe daîmî ji zinarekî bihata kolandin.
لێبەلێ ez dizanim ku xelaskerê min zindiye û ya dawiyê dêl ser axê ve bisekine û çermê min ev bedena paşî ku tune be wê gavê ez ê bêyî goştê xwe Xwedê bibînim. Ez ê wîdaliyê xwe de bibînim û dê çavê min wî bibînin û ne mîna xerîbekî. Di sînga min de dilê min ji xwe ve diçe. Madem ku reha kar di min deyî, hûn em çawa bera wî bidin bibêjin? Ji şûr ve bitirsin, ji ber ku dadgehekê ye. Bona ku hûn bizanibin, ceza şûrê zehf bi hêrs dibe. Veşa bîstemîn. û tisofarê namayî bersivê da û got. Bona veya ramanê min bersivê didin min û ji ber vê sedemê döndurê min de xiroşe ye. Pekandina ku min şermezar dike bihîstim û nava fehmkariya min de ruh bersivê dide min. Ma tu veya nizanî, ji dema kevnare de, ji dema ku mirova tê xistinî dinê. Qêrîna serfiraziya xeraban Kurd e û kêfxweşiya xeraban bi demekê yî, ger bilindahiya wî bigêje ezmanan û serî wî bigêje ezmanan jî, bi aba dîn tu nedibe, mîna pîstiya xwe yên ku wî dîtibin dê ew li ku derê yî bibêjin. Dê mîna xewnan bifire û wî nebînin. Belê, dê mîna xewn û xeyalê şevê bê qewrandin. Çavê ku wî dîtiye dê carekî din wî nebînî. Cihê wî jî êdî wî nebînî. Dê lawên wî rizaya xizanan bixwazin û dê destê wî bi xwe malê wî vegerînî. Hestiyên wî bi ciwaniya wî vetijîne. Lêbelê dê tevî wî de axê de rakevin. Di devê wî de xerabî şêrîn be jî, dibin zimanê xwe de wê veşêre jî, wê biparêze, bernede jî û polkeya xwe de wê veşêre jî, di rêviyê wî de nanê wî tê guhertin, di hundirê wî de dibe zirava marên ker. Hebûnan daqurtan û dê wan verşe. Dê Xwedê wan ji zikê wî ve derbike. Dê ji here marên ker bimêje. Dê zimanê koremarê wî bikuje. Dê ew ji coyêna wê, ji çem û newalên hunguv û ji dew zewqê negire. Tiştê ku kedê daye wan dê vegerîne û dê nikaribe wê daqurtîne. Dê li gor malên ku bi dest xistiye ve kêfxweş nebe. Ji ber ku xizanan heciqand. Devdevkî berda. Bi zora xwe xaniyê kişand, girt û ava nekir. Madem ku dilê xwe de bi aramiyê nizanî dê nikaribe tu tiştê ku ji wê zewqê digire xelas bike. Tiştek ji ber xwarina wî mayî nemabû. Ji ber vêya dê rewşa wî ya qenc nedome. Di nava tijîbûna firehiya xwe de ew xwe di tengasiyê de be. Dê destê heçî kesê ku tengasiyê de yî bigihêje wî. Dema zikê xwe tijî bike, dê Xwedê xeyda hêrsa xwe bavêje ser wî û gava xwarinê bixwe, wê bi ser wî ve bibarîne. Dê ji çeka hestinî ve birevî. Lêbelê dê kevana tuncî wî qulqulî bike. Tîrê dikşîne. Ew jî ji bedena wî ve derdikeve û serê wî dibiriqe ji zirava wî ve derdikeve. Toqîn li ser wî ne. Bona xezîneyên wî bi her celebî tarîbûn amade sekinîne. Dê agirê ku mirov nikarin pif bikin, wî bixwe û biqedîne. Dê çadira wî de ji ber mayî telef bike. Dê ezman fesadiya wî derxînin holê û erd li hemberî wî serî hilde. Dê zadên mala wî biajotin û birin. û di roja hêrsa wî de bihelin û biherikin. Para zilamê xerab ji Xwedê ve ev e û mêrasa ku bona wî ji Xwedê ve hatiye emirdayîn ev e. Beşa bîstûyekan. Wê Eyûb bersivê da û got. Guhdarî bikin, gotina min guhdarî bikin. û bila bona min xemrevîniyê we ev be. Min berdin, ez jî bibêjim û paşê ez bibêjim hûn bi xerfî bisekinin. Ma giliyên min ji mirovan re ne? û çima bila canê min teng nebe? Li min binêrin û şaş bimînin û destê xwe deynin devê xwe. Ez her ku di bîranîna veya de bêzar dibim û lerzînek bi goştê min vedigire. Ma yên xerab çima dijîn, kal dibin û qudreta wan zêde dibe? Tevî wan nîjada wan li ber wan e, zîlên wan jî li ber çavên wan dizexme. Mala wan di dilxweşiyê de ne û bêtirsin. Darê Xwedê jî li wan naxe. Gayê wan cot dibe û li valahiyê naçe. Çêleka wan dizê û ji ber ve navêje. Çêlikên wan mîna keriyekî berdidin û zarokên wan pevre dilîzin. Ew bi defik û çenkê ve stranan dibêjin û bi dengê bilûrê ve kêfxweş dibin. Rojên xwe di qenciyê de derbas dikin û demeke Kurd de dadkevin warê miriyan û ji Xwedê re dibêjin, ji me ve here, ji ber ku em ji zanîna rêyên te hez nakin. Mayê ku hêza wî têra her tiştî dike, çi ye ku em qultiyê ji wî re bikin? Wan daha ji wî re bikin, qenciya me çi ye? Avay, qenciya wan ne destê wan de ye. Bila şîretê xeraban ji min dûr be.
Çend cara qendîlka xeraban tefiyaye bêtarên wan bi ser ve hatiye. Xwedê di xezeba xwe de bi parî êşan daye wan. Bûne mîna kayê di ber bade û pixmika ku bahoz girtiye û biriye. Hûn Xwedê fesadiya wî dê bona lawên wî veşê re dibêjin. Bona ku veya bizanibe bi ji wî re bêdayîn. Bila çavên wî helaqbûna wî bibînin û ji xezeba yê ku hêza wî têra her tiştî dike vexwe. Ji ber ku dema hejmara meyên wî bên birîn, malpey wî bona mala wî dê çi xema wî hebe? Mazanyarî ji Xwedê ve teyîn kirin. Yek ku serveriya ji kesên li jorê re dike ew e. Yek di gehiştina hêza xwe de dimire, bi tomî rehet û bêxem. Stilên wî bi şîr ve tijîne û mixa hestiyên wî teze ne. û yê din jî di nava êşa can de dimire û qet qenciyê tam nekiriye. Tevî hev di axê de radikevin û kirin ser wan tijî dibin. Avay, ez bi ramanên we ve dizanim, tevî wan destîseyên ku ve dixwestin zordestiyê min re bikin. Ji ber ku hûn dibêjin, kanî mala mîr û çadira ku xerab tê de rûdinin li ku derê? Maqey û eşkesên ku dirê de derbas dibin nepirsîn û aqil negiyandin şadeya wan ku di roja bêtarê de zilamê xerab tê parastin, di roja xezebê de rê ji wan re tê nîşandayîn. Ma kî rêya wî rûyê wî dixe? û mîşakirinên wî kî dide wî? Wî dibin gorê û notirvaniyê li gorê dikin. Girêkên axana walê ji wî re şêrîn tên û her kes li pêy wî ve kaş dibin û hejmara yên ku li ber wî ne nînin. û çawa hûn xemrevîniyê li ciyê vala bi min dikin? Yê bersivên we de aba dîn dimîne jî hew xayîntî ye. Beşa bîst û duwemîn. û Elîf Hazê temanî bersivê da û got: Ma mirov dikare ji Xwedê re bi fêde be? Rastî, fêda zilamê baqil ji xwe re ye. Ma ger tu salih be, ji yê ku hêza wî têra her tiştî dike re zewq e. An jî ger tu rêyên xwe bê qisûr bikî, qey bona wî qezencek e. Bi tere pekandina wî, bi tere ketina darastkirina wî, ma ji bo tirsa te jî ji wî ye. Ma xerabiya te ne mezin e û dawî ji fesadiya te re nîn e. Ji ber ku te ji birayê xwe ve bê sedem bi mişkanetî stend. Te heta kincên taziyan jî ji wan kir. Te avê bi yê westayî neda vexwarin. û nanê xwe ji yê birçî veşart. û gava hate zilamê xurt, zevî bûya wî û li wir zilamê birêz rûnişt. Te jinebiyan destvala şand û milên sewiyan şikand. Ji bo vê yekê li her aliyê te dafikene û tirsa ku nişka ve dadkeve te ditirsîne. An jî tariye û tu nabîne û pirraniya avan te dixumîne. Ma Xwedê ne li bilindahiya ezmanan deyî? û li bilindahiya stêrkan binire. Ew çi qas bilindin? û tu dibêjî: Ma Xwedê çi dizanî? Ma dikare di nava reştariyê de hikmê bikî? Ewrên stûr ji wî re perdeyek e û nabîne û ser quba ezmanan de digere. Ma tu yê rêya kevn ya ku zilamên xerab tê de meşiya ne bigirî? Ew zilaman ku berî wextê wan were hatin kişandin û stendin, şelav bi ser bingeha wan vegirt. Wan ji Xwedê re gotin: Ji me here. û ma yê ku hêza wî têra her tiştî dike, çi dikare ji bona me bike? Lê malên wan di qenciyê de dadigre jî ew e. Lêbelê bila şîreta xeraban ji min ve dûr be. Salihan dibînin û kêfxweş dibin û yê bêsûç bi wan re qerfê dike. Rastî, yên ku li dijî me serî ildan hatin jêkirin û avêtin û ager yên ku ji ber wan mayîna xwar û qedand. Niha bi wî re biheval û bigihêje dilxweşiyê. Qencî veya dêştere were. Niha şerîetê ji devê wî ve bigre û gotinên wî têxe dilê xwe. Ger tu vegere yê ku hêza wî têra her tiştî dike, tu ê bê ava kirin. Ger tu neheqiyê ji çadirên xwe ve dûr bixî û zêr deyne axê, zêra o fîrê jî deyne nava bestikên newalê û yê ku hêza wî têra her tiştî dike, dê be zêrê te û dê ji te re be zîvê bi qîmet. Ji ber ku tu yê wê çaxê di yê ku hêza wî têra her tiştî dike de temê bibînî û wecê xwe ji Xwedê re rakî. Tu yê jê re dua bikî û ew ê te guhdarî bike û tu yê qewlên xwe bidî. Tu yê derheqê tiştekî de qirarê bidî û ew ê li hembera te bisekine û tîrêj dê ser rêyên te de bibiriqe. Gava mirov te nizm bikin, tu yê bilindbûn heye bibêjî û ew zilamê dilnizm xelas dike. Ew heta yê ku ne bê sûcê jî xelas dike. Belê, bi paqijiya destê te ve xelas dibe. Beşa bîst û sêwemîn. û Eyûb bersivê da û got: Îro jî giliyê min tehl e. Destê wî ji nalîna min ve girantir e. Xwezîka bizanibama ku kazê wî li ku derê bibînim û bigehaştama heta texta wî. Min ê doza xwe li ber wî rêz bikirama û bi delîlan ve devê xwe dagirtama. Ez ê hînî tiştên ku
De bersivî ji min re bibêje bibûma û ka de çi ji min re bibêje fêm bikirama. Ma dê hêza xwe yê mezin de bi min re têke takeftulev tê? Na. Lê wî yê hew min guhdarî bikira. Zilamê rast dikarî bû li wir bi wî re bibûya dozdar û ez ê ji serverê xwe ve bi tûmî azad bibûma. Avay, ez pêş ve diçim û li wir nîne, paş ve diçim û wî seh nakim. Daliyê çep te gava ew dike, ez wî nabijêrim. Daliyê rast te xwe ve dişêre û ez wî nabînim. Lê belê ew bi rêya ku pê girtime dizane. Gava min biceribînî, ez ê mîna zêr derkevim. Lingê min bi zexmî bi gavên wî girtin. Min bi rêya wî girt û jê çewt nebûm. Ez ji emrê ku lêvên te dane şaş nebûm. Ji mirazê xwe zêdetir gotinên devê wî veşartim. Lê belê ew tena serê xwe yî û kî dikare wî bizîvirîne? Û canê wî çi bixwaze dê wê bike. Ji ber ku her çi bikeve para min, dê ew wê serfiraz bike û li cem wî mînaka vana zêde ne. Ji ber vêya ez bona wî bêzar dibim. Her ku difikirim ji wî ditirsim. û Xwedê me tirsiya dilê min şikand û yek ku hêza wî têra her tiştî dike min bêzar kir. Ji ber ku berî tariyê jê nebûm û nehatim avêtin û li ber wecê min tariya reş nenixumand. Beşa 24. Çima yek ku hêza wî têra her tiştî dike deman nebijart û veneşart û yên ku wî dinasin çima rojên wî nabînin, sînoran ji cihên wan radikin, keriyan didizin û diçêrînin. Kerê seviyan diajon, bi mişkanî gayê ji nebiyê distînin, xizanan ji rê ve şaş dikin, hemûyên zebûnên welat xwe vedişêrin. Avay, mîna kerên bejî yên li çolê derdikevin, karên xwe ji zû ve bi gerîna xwarinê bona zarokên wan beyer nan dide wan. Zewêdeyên xwe ji zeviyê vediçînin û dirêzê zilamê xerab de yên mayî didin hev. Şevê tazî diborînin, bê kinç û tariyê de rûpiştên wan nîne. Ji barana çiyayan ve şil dibin û ji ber cihê ku starbûnê nîne xwezinaran ve dipêçînin. Bi sevî digirin û îşpêsîrê ve diqetînin û bi mişkaneyî ji zebûn ve distînin. Lê ew jî tezî digerin, bê kinç û birçîtiyê demetan dikşînin. Ji nava dîwarên van zilamana zeytê derdixin, êrişî mehsereyên wan dikin û tîbûnê dikşînin. Ji bajêr ve nalîna mirovan tê û canê birîndaran di qerînê de lê belê Xwedê li ber vê bêreziyê ve nan hêre. Banayên kul dijî ronayiyê serî hildanene. Rêyên wî nas nakin û dirêyên wî de nasekinin. Qesas tevî ronahiyê dibe. Yên zebûn û xizan dikuje û şevê mîna dizaye. Çavê kesê zinê dike jî li benda tariya reş beleke. Çav min nabîne dibêje û rûpiştê datine wecê xwe. Di tariyê de xaniyan qul dikin. Bi rojê xwe vedişêrin. Ronahî çi ye nizanin. Ji ber ku sibeh bona wan hemûyan siya mirinê yî. Ji ber ku elimîne toqînên siya mirinê. Ji ser avan ve zû derbas dibin û diçin. Di rûyê erdê de para wan bi nalet e. Berî nadin rêya rezan. Ziwayî û germî avên berfê digre û dibe. Warê miriyan jî yên ku sûcan dikin. Dê rehm wî ji bîr bike. Kurm wî bi şêraneyî bixwin. Dê êdî bîr de nê û neheqî mîna darekî dê bişkê. Pîreka stewriya ku zarokê nebûne, dilî çikîne û qenciyê bi jinebiyê re nake. Wisa ye, lê dîsa jî Xwedê bêhêza xwe zilamên zordeş cihê dike. Yek ku jiyana xwe neewleye radibe ser pêlan. Xwedê ewlekariyê dide wan û bi wî ewle dibin û çavên wî li ser rêyên wanin. Bilind dibin, piçekî din jî tune dibin û nizm dibin. Tim mînayên din ew jî tên girtin û birin û mîna serê similê tên jê kirin. û ger niha ne wisa be, ma kî min derewîn derdixe û gotina min dadixe tuneyê? Beşa 25. û bîlda dê şoahî bersivê da û got. Serwerî û meznahî li cem wî ne. Li cihên xwe yî bilind te, yê ku dilxweşiya ava kiriye ew e. Ma hejmara artêşên wî hene û ronahiya wî li ser kê ve nazê? Wê gavê ma mirov çawa dikare li ber Xwedê salih bibe û yê ku ji pîrekê vebûyî çawa dikare paqij bibe? Avay, biriqandina heyvê jî nîne û stêrk ji çavên wî re nepaqijin. Makal ku ma ku mirov, kurmikek û layê mirov kêzikek. Beşa 26. û Eyûb bersivê da û got: Te çawa alîkariyê bi yê bêhîlet re kir? Te milê ku bêhêze çawa xelas kir? Te çawa şîretan dayê ku zanyariya wî nîne û zanîna zexm bi zêdeyî dahîn kirin? Te gotinan ji kê re got? û rihê ku ji te derketiye yê kî ye? Di nava av û yên di hundir de rûdinin de mirî dilerizin. Li ber Xwedê warê miriyan tazî ye, rûpiştê cihê helaqiyê jî nîne. Bakirê ser valahiyê ve radixî û ser nîmbûyê dinê da diliqînî.
Avan bi ewrên xwe qalin ve dipêçe û ewr dibin wan de naçire. Ew wecê texta xwe dixumîne û ewra xwe bi ser wê ve dişidîne. Sînoran li ser avan xêz kir. Heta cihê dawîn yê ku tarî û ronahî lê diqedin. Stûnên ezman dilerzin û pekandina wî ve şaş dibin. Bi hêza xwe behrêl hev dixî û fehmkariya xwe reha qul dikî û derbas dibî. Bi rihê wî ve ezman dixemilin. Destê wî mehrê ku reviyayê qul kir. Avay, vana hew qeraxa rêyên wî ne û ya ku mejber wê bihîstine çi kustepistek biçûk e. Lêbelê kî dikare gurmîniya qudreta wî ya sereteya her tiştiyê fêm bike? Beşa 27 Eyûb dîsa vegeriya methelûka xwe û got: Bona heqeya bûna Xwedayê ku heqê min ji destê min vekişandiye û stendiye û bona heqeya bûna yê ku hêza wî têra her tiştî dike, yê ku taliyê de canê min. Ji ber ku hîn di min de jiyana min bi tû me û ruhê Xwedê di pozê min de yî. Rastî, lêvê min neheqiyê nabêjin û ji zimanê min ve derew dernakeve. Bila we rast hesibandin ji min ve dûr be. Heta ku ez hilma xwe yî dawîn bidim, ez ê bêsûciya xwe ji xwe ve neqetînim. Ez bi zexmî bi rastiya xwe ve digirim û wê bernadim. Heta ku temena min hebe, dê dilê min şermezar neke. Kesê xerab çawa be, bila neyarê min jî wisa bibe. Zilamê neheq çawa be, bila yêl dijî min radibe jî wisa bibe. Ji ber ku gava Xwedê canê kesê bê bawerî bistîne, ma hêviya wî çi ye ger hatibe qezençkirin jî? Ma gava tengasî were ser wî, dê Xwedê hewara wî bivîze. Ma jiyê ku hêza wî têra her tiştî dike zewqê dibînî û her tim bangê Xwedê dikî, ez yad destê Xwedê de yî hînî we bikim. Yad yê ku hêza wî têra her tiştî dike de ve neşêrim. Avay, we hemûyan dîtin. Lê çima hûn bi tûmî bûn zilamên vala? Para ku zilamê xerab ji Xwedê ve û mêrasa ku yên zordest ji yê ku hêza wî têra her tiştî dike ve distînin ev e. Ger lawên wan zêde bibin, bona şûrin û dê nîjada wan têrî nan nebe. Yên ji ber wî mayî, dê di mirinê de bên bin ertkirin û dê jinê wanî bî negirîn. Mîna axê zîvan bidî hev û qasî heriyê kincan amade bikî. Ew amade dike. Lêbelê salih li xwe dikin û zilamê bêsûç zîvan par dike. Mala xwe ava dikî, mîna bi zûzê û mîna çardaxa ku parêzvan ava dike. Bi dewlemendbûnê re dikeve, lêbelê beşdarî bapîrên xwe nabe, çavên xwe vedike û tu nebûye. Toqîn mîna şêlavê dighêjin wî, bahoz şevê wî didize û dibe. Bayê rojilatê re dike û wî dibe û diçe û wî cihê wî ve dimale. Xwedê tîrên xwe davêje ser wî û naparêze. Ew dixwaze hema ji destê wî bireve. Çepikan ji wî re lê dixin û ji cihê wî ve ji wî re difîkin. Beşa 28 Ji ber ku bona zîv ûjahek madenê ye û ji bo zir jî ciyek safîkirinê ye. Hesin ji axê ve tê stendin û sifir ji kevir ve tê hulandin. Mirov Dawîd de tariyê û lêkolînê li kevirên siya mirinê û tariya reş heta sînora dawîn dike. Dûrî cihê ku mêvan lêne bîrê vedde. Li cihê ku lingê mirov wir ji bîr kiriye, li dûrî mirovan xweda dihelînin û kil dibin. Ax, ji wê nan derdikeve û mîna wê bi serî û binî dibe. Mîna ku bagir ve bibe. Cihê yaquda şîn kevirê wî ne. Toza zêran jî bi wî re ne. Civîka dirinde wê rêya nizane. Çavê baz jî wê nediye. Cenawirên betran pêlên xwe naavêtine wir. Şêrê harbûyî jî ji wir ve derbas nebûye. Destê xwe dirê jî zinarê hişk dike. Çiyayan ji rihê wan ve bi ser û binî dike. Ji nava latan coyan diqelişîne û her tiştê bi qîmet çavê wî dibînin. Bona ku dane palin şetan girê didî û ya veşartî derdixî ronayiyê. Lêbelê zanyarî ka û li ku tê dîtin û cihê fêmkariyê ku dere? Mirov bi qîmeta wî nizane û li warê jîndaran de nayê dîtin. Balûpal dibêje ew ned min deyî û behr dibêje nel cem min e. Ji wê re berdêl zêrê saf nayê dayîn û bihaya wê zîv nayê weznandin. Kes nikare bi zêrê û fîrê qîmeta wê behsibîne. Bi heqîqa bi qîmet bi yaquda şîn. Wek wê bi qîmet nabe, ne zêr ne jî cam. Bi qavên zêrê safî jî nayê guhertin. Bi navê mercan û belûrê ve nayê bîranîn û bihaya zanyariyê ji înciyan ve seretê ye. Yaquda zêr ya welatê Hebeşê mîna wê nabe û bi zêra safî ve qîmeta wê nayê birîn. Wê gavê zanyarî ji ku derê tê û cihê fehmkariyê ku dere? Ji ber ku ji çavê hemû jîndaran hatiye veşartin,
û ji civîkên ezmanan ve hatiye veşartin. Ciye helaqê û mirinê dibêjin menûçeya wê bi guhê xwe vebihîstin. Xwedê rêya wê fêm dike û yê ku cihê wê dizane ew e. Ji ber ku li heta seriyên erdê ve dinêre û yê dibin hemûya ezmanan de yî dibîne. Gava şehînê dixe bayê û pîvanê avê dipîve, dema zagonê dixe baranê û rêj bi rûska gurmîniya ezman ve çê dike, wê wî demê dît û têgihand, wê zeximand û him jî vekoland. û ji mirov re got, avay, tirsa xudan, zanyarî ev e û ji xerabiyê ve vekişîn fêmkarî ye. Beşa bîst û nihan. û Eyûb dîsa vegeriya me tehlûka xwe û got, xwezîka ez mîna mehên kevnare bûma, mîna rojên ku Xwedê min diparast. Wê gavê ku qendîla wî ser serê min ve biriqî û tariyê de ez bi ronahiya wî ve dimeşiyam. Ger ez mîna rojên xwe yî gehiştinê de bûma, hevaltiya Xwedê ya ku wê demê li ser çadira min bû. Hîn yê ku hêza wî têra her tiştî dike bi min re bû, zarokên min jî li dora min bûn. Şopên min ên wê demê bi şîr ve dihatin şuştin û li cem min zinar şêlavên rûn diherikand. Gava ez ji derî ve derdiketim bajêr, li qadê kursiya xwe amade dikirim. Ciwanan min didîtin û xwe vedişartin û yên kalepîr radibûn ser pêlan û disekinîn. Serokan ji gotinan ve ditirsiyan û destên xwe dixistin devên xwe. Dengê mîran dihat birîn û zimanên wan bi polkeyên wan ve dizeliqîn. Ji ber heta ku guh dibihîst, bona min digot dilxweş e û heta ku çav didît bona min şadeyiyê dikir. Ji ber ku min zebûnê ku bangê alîkariyê dikir û sêwiyê ku bê alîkar xelas dikir. Min duaya kesê ku di xetera mirinê de yî distend û dilê jinebiyê ji kêfxweşiyê ve kilaman didam gotin. Rastiyê li xwe kirim. Wê jî min ji xwe re kir kinç. Dibêje qey dadiya min kofî û qeftan bû. Ez ji kor re çav bûm, ji kulek re jî ling. Bona xizanan ez bav bûm û doza mirovê ku wî nas nakim, ez wî veddam. û diranê kakilê yê xeraban dişkandim û neçîrê ji diranên wî ve diqetandim. û digotim, ez ê hilma xwe yî dawîn dehêlina xwe de bidim û rojên xwe mîna qûmê zêde bikim. Rehê min ber bi avê ve dirêj bûne û xwînav şevê guliyê min de diborîne. Bilindahiya min di hundirê min de teze ye û destê min de kevana min nû dibe. Li benda min diman û disekinîn û bi gotina ka ala şîreta wî dê çi be, bêdeng diman. Paşî gotinên min dubare nedikirin û gotinên min dilop bi dilop li ser wan ve dirijiya. û mîna li benda baranê bin, li benda min disekinîn û mîna bêriya barana davîn bikin, devê xwe vedikirin. Hîn ew nebawer bûn, lêbelê ez bi wan re dikeniyam û nikarîbûn zelaliya wecê min şêlo bikin. Rêya wan dibijartim û serî de rûdiniştim û mîna qiralê di nava leşkeran de yî rûniştî bûm. Mîna zilamê ku xemrevîniyê li kesên bişîn vedike. Beşasî emîn. Niha jî yên ji temenê ji min ve biçûktirin bi ser min vedikenin. Ew zilaman ku ji şirîkantiya bavê wan ya ku ez bi kûçikên keriyê xwe re bikim şirîk, min xwedda alî. Hêza destên wan jî maş çi karê min re dibûn? Di wan de zîndetî nîne. Ji xizanî û birçîbûnê ve çilmisîne, di tariya çol û tenhayiyan de cihê zuwar dikojin. Li cem deviyan tolik jê dikin û xwarina wan koka deviyê retemê ye. Ji nava mirovan ve tên qewirandin, mîna ku li pey dizan ve bêbang kirin, li pey wan bang dikin. Di nevalên tirseyêz de rûdinin, di kovikên zinaran de û qulikên erdê de, di nava deviyan de dizirin, li bin deviya reş de dirêj dibin. Ew lawên ehmeqan e û him jî lawên bênavan. Bi qamçiyan ji welat ve hatine qewirandin û niha ez bûm kilamên wan û me teloka wan jî me. Ji min dikerihin, li dûr ve disekinin, ji tûkirina wecê min ve jî venakîşin. Ji ber ku tayê xwe vekir û min zebûn kir, wew li ber min legav derxistin. Ji aliyê minî rastê pêxwaz radibin, lingê min tehm didin û li hemberî min rêyên xwe yê helaqkirinê çê dikin. Rêya min xera dikin. Ew zilamên ku alîkarên wan nîne, alîkariyê bêtara min vedikin. Wekî ji gedûkek fireh ve bikevin, di nava gurmîniya xerabûnê de li ser min ve digindirin. Toqîn ve geriyan bi ser min ve xerabûn. Mîna bayê şerefa min diqewirînin û bextiyariya min mîna ewrekî derbas bû û çû. û niha di hundirê min de canê min dihile. Rojên zebûniyê min bi dest vexistin. Şevan di hundirê min de hestî qul dibin û êşên ku min dikojin qet nasekinin. Ji zêdeyiya dijwariya Xwedê kincê min ser min ve qermiçîn. Mîna berstûyê qutikê min dipêçe.
min avêt heriye û ez bû mîna toz û mîna xweliyê. Ez bangî te dikim û tu bersivê nade min. Ez radibim ser pêlan û tu çavê xwe zîx dide ser min. Tu bona min bêînsaf bû. Tu bi quweta destê xwe eziyetê min vedikî. Tu min ser ba dikî û datînî û radikî û tu min nava bahozê de dihilînî û diqedînî. Ji ber ku ez dizanim, tu ê min bibe mirinê û mala ku hemûyên dijîn dêl wir bicivin. Lêbelê ma gava mirov dikeve destê xwe dirêj nakin. û di nava bêtarê de ji ber wê bangê alîkariyê nake. Ma ez bona kesê ku tengasiyê de yî nedigiriyam. Bona xizan canê min bi keser nedibû. Ez li benda qenciyê bûm lêbelê xerabiyat. Min ronahiyê evî dikir lêbelê tarîbûnat. Dilê min dikele û aramiya wê nîne. Rojên zebûniyê derketin ber min. Ez bi şînê ve digerim. Roj nîne. Di nava civakê de radibim û bangê alîkariyê dikim. Ez bi çeqelan re bûme bira û bi heştirmê ve heval. Çermê min reş bû û ji ser min ve dikeve. Hestiyê min jî ji germiyê ve dişewitin. û dengê çenka min vegeriya qêrîna şînê. Ya bi lûra min jî vegeriya dengê kesên digirîn. Beşasî û yekan. Min bi çavên xwe re peymanekê çêkir û ez ê çawa çav bavêjim qîzikê û çiye ji jor ji Xwedê ve par û ji bilindahiyan ji yê ku hêza wî têra her tiştî dike mêras çi ye? Ma bêtarek neheq bona kesên ku bi fesadiyê ve kar tînin jî naasiwe. Ma ewreya min nabînî û hemû gavên min najmêrî. Ger ez bi derewtiyên meşiya bim û lingê min gerber bi hîlê ve les kiribe, ez di şeyîna rast de bêm wezandin ku bila Xwedê bi tûmiya min bizanibe. Ger gavên min ji rê ve şaş bûbin, dilê min jî li pê çavê min ve meşiya be, ger gemar li kefên destê min ve hatibe dayîn, ez biçînim û bila kesekî din bixwe û zîlên min bila ji reyên xwe ve bên hilkişandin. Ger dilê min bi pîrekê ve xapiya be û kemînê avê dibin ber derê jîranê xwe, bila jina min ji merivekî din re aşê bizîvirîne û bila kesên din bi ser wê ve xwar bibin. Ji ber ku dê ev biba xerabî û sûcekî dadgehîn. Ji ber ku ev agirek e. Heta cihê helaqê dixwe û diqedîne û dê hemû zadên min ji kokê ve hilkişandiya. Ger dema min re ketibin keftûleftê, doza dîl an jî cariya xwe biçûk dîtibim. Gava Xwedê rabe ser pêlan, ma ez ê çi bikim? û gava seyetiyê li min bike, ma ez ê çi bersivê bidim wî? Mayê min zikê dayikê de afirandiye, wî jî nexuluqandiye. û yê di rehmê de şikil daye me neyeke. Ger min xizanan ji xwestinên wan ve dûr xistibim, an jî çavên jinebiyê tefan dibim, an jî pariyê xwe tenê xwaribim, geriyê sêwî jî ji wê nexwaribe, bi ya rastî ji civaniya min de li cemên mezin bû. Mînal cem bav be. û ji roja bûyîna xwe ve rêberiyê ji jinebiyê re kirim. Ger min yek ku ji ber bê kinciyê dike bimre, an jî xizanê rû piştê wî nîne dîtibim û pişta wî daha xêrê ji min re nekiribe û birîsê mîhên min germ nebû be. Ger ji ber ku dîtime di deriyê min de alîkariyê min e, bo vêyekê destê xwe sêwî rakiribim, bila serpiyê min ji hestiyê bêrîkê ve bikeve û milê min ji hestiyê ve bişikê. Ji ber asîva ku ji Xwedê ye, bona min toqîne û ji ber rewnaqiya wî tiştek ji destê min ve nayê. Ger hêviya xwe bi zêran ve girê dabim û ji zêra xalis re, ya ku ez pê ewle dibim tûyî gotibim, ger ji ber hebûna min zêdeyî û ji ber ku destê min qezenc kirî kêfxweş bûbim, ger dema şewlet de li rojê, an jî dema di nava biriqandina wê de dimeşiyam li hêvê ve nihêrtibim û dilê min bi dizî kaxapiya be û devê min destê min ramûsan dibe, dê ev jî bibûya sûcekî dadgehîn. Ji ber ûsa dihat ku mîna Xwedayê jorê înkar kiribama. Ger ez bi helaqayê ku ji min dikeribe kêfxweş bûbim, an jî dema xerabî gihaştibe wî, ez ji kêfê ve coşiya bim, belê bi naletê ve bi xwestina canê wî neiştim ku zimanê min sûcê bike. Ger zilamên çadira min negotibin, ma kê ev goştê ku wî daya xwarin têr nebûye? Xerîb şevêl kuçê nediborand. Min deriyê xwe ji rêwiyan re jî vedikir. Ger bi veşartina ku ez fesadiya xwe di paşla xwe de veşartibim û mîna mirovekî gunehên xwe nixumandibim, ji ber ku ji zêdeyiya gel ve tirsiya me, ji ber ku heqaretên eşîran min bêzar kirine û ger ez bêdeng mabim û ji derî ve derneketibim, xwezî kayek li min guhdarî dike hebûya. Avay destxeta min. Bila yê ku hêza wî têra her tiştî dike bersivê bide min. û balora ku neyarê min nivîsandiye destê min de bûya. Rastî min ê wê serpiyê xwe de bigerandima. Bona ku ji min re bibe taç, min ê serê xwe bigeranda. Min ê hejmarên gavê xwe bigihandima wê û mîna serwerekî nêzîkî wê bibûma.
ger axamil dijî min bi qêrîn û hewarê bikî û qelşên hevjarê pevret giriye debin, ger min zadê wan bê pere xwaribim, an jî canê xwediyê wan tefan dibim, bilal devla genim kelem û li devla ceh jî giyayê xerab hêşîm be. Gotinên Eyûb qediyan. Beşa sî û dudan. û ev her sê meriv êdî dev ji bersivdana Eyûb berdan, ji ber ku ew di çavê xwe de salih bû. Wê demê hêrsa elû heye ku lawê barakelê bûziye ku ji eşîra Rameyê sor bû. Hêrsa wî li dijî Eyûb sor bû, ji ber ku wî xweşxwedê zêdetir bi heq derdixist. Li dijî her sê hevalên wî jî hêrsa wî sor bû, ji ber bersivê nedin ku Eyûb sûcdar derxistin. û ji ber ku ew ji temenê ve ji wî mestirin, Elîhû bona ku gotinên xwe ji Eyûb re bibêje sekinî bû. û gava Elîhû dît ku di devê van her sê kesan de jî bersiv nîne, hêrsa wî sor bû. û Elîhûyê lawê barakelê bûzî bersivê da û got: Bi temenî ez biçûk im, hûn jî zaf kalepîrin. Ji ber vêya min xweda alî û ji nîşandana zanîna xwe ku ez rê we bidim tirsiyam. Gotim ku bila roj bibêjin û zêdeyiya rojan zanyariyê hîn bike. Lêbelê di mirov de ruh heye û hilma yek û hêza wî têra her tiştî dike fêmkariyê di dewan. Yên bi zanyarin ne yên mezinin, yên rastiyê fêm dikin jî ne kalepîrin. Bo vêya gotim, min guhdarî bike, ez jî zanîna xwe nîşan bidim. Avay, li benda gotinên we mam. Gava we lêkolînê li gotinê dikirin, min guh da delîlên we. Min qenc bala xwe da we û avay, di nava we de kesekî Eyûb bêdeng bihêlî û bersivê bide wî tune bû. Qet nebêjin me zanyariyê dîtin. Xwedê lemberî wî serdestê ne mirov. û gotinên xwe li hemberî min rêz nekir. Ez ê jî bi gotina we ve bersivê nedim wî. Şaş bûn, êdî ew bersivê nadin. Gotin ji wan ve hat estendin. Ma qey ji ber ku ew nabêjin ez bêdeng bimînim, ji ber ku disekinin êdî bersivê nadin. Ez jî bersiva ku dikeve para min bidim. Ez jî tiştê ku dizanim nîşan bidim. Ji ber ku hundirê min tijî gotin, ruhê di hundirê min de min dişidîne. Avay hundirê min mîna xemrekî ve nebûyî. Li ber derzînê mîna meşkê nû. Ez bibêjim ku hilmê bistînim, lêvên xwe vekim ku bersivê bidim. Ez niha giramî şexsiyeta tu kesî re nekim. û ji mirov re çaplûsî nekim. Ji ber ku çaplûsîkirin çi ye, nizanim. Yana dêya firkirê min hema min bigirta û bibira. Beşa sî û sisiyan. Lêbelê niha ya Eyûb, gotina min guhdarî bike û guh bide hemû gotinên min. Avay, niha devê xwe vekirim, di nav devê min de zimanê min dibêje. Dê gotinên min rastiya dilê min bîne ziman û lêvên min dê zanîna xwe bi rastiya paqij ve bibêjin. Ruhê Xwedê min afirand û hilma yek û hêza wî têra her tiştî dike min vejand. Ger ji destê te ve bê, bersivê bide min. Gotinên xwe li ber min rêz bike, li hemberî min bisekine. Avay, ez jî mînata qulê Xwedê me. Ez jî ji heriyê ve hatim ava kirin. Avay, toqîna min te bêzar nake û pestandina min li te giran nayê. Rastî, gava min guhdarî dikir te got û min gotinên te bihîstin. Ez paqijim, bêgunehim, bêsûcim ez û di min de fesadî nîne. Avay, ew bona min meعنê dibîne. Min ji xwe re neyar dihesibîne. Lengê min li tomriğê dixe. Çavderiyê ji hemû rêyên min re dike. Avay, ez bersivê bidim te. Tu divêya de neheqî, ji ber ku Xwedê ji mirov ve mezintir e. Tu çima min re dikeve keftûleftê? Madem ki bona yek karê xwe jî bersivê nade. Ji ber ku mirov wî nebîne jî, Xwedê bi rêyekê, heta bi du rêyî dibêje. Di xewnê de, di xewn û xeyala şevê de, gava xewekî giran ser mirovan digire, de henijîna ser livînan de, wê gavê goyê mirovan vedike û mora xwe li tiştê ku ji wan re hatine înkirin dixe. Bona ku mirov ji kirina wî vegerîne û bona ku ji zilam ve kuvrê veşêre, canê wî ji kortalê û jiyana wî jî bi şûrê helakkirinê ve diparêze. Li ser livînên xwe bi êşan û di nava hestiyên xwe de bi keftûleftek bêsekin tê perwerdekirin. û dilê wî ji nan ve dikerihe, canê wî jî ji xwarina bitam ve. Goştê wî duhile, dibe ku xuya nebe û hestiyên wî yên ku xuyanî nabin derdkevin olê. û canê wî nêzîkî kortalê û jiyana wî nêzîkî kuştinkiran dibe. Bona ku ya ji bo mirov rastê çî bigihîne, li cemî germilyaketek mehdervanek ji hezaran yekî bimîne, wê gavê dê Xwedê xêra xwe lê bike û bibêje. Wî ji daketina kortalê ve xelas bike. Min kefaretê dît. Goştê wî ji yê zarok ve tezetir dibe ve digere rojên xwe civaniyê. Ji Xwedê re dua dike, ew jî ji wî razî dibe û bi kêfxweşiyê wecê wî dibîne û rastiya wî vedigerîne mirov.
Lice mirovan distire û dibêje, sûcekî kirim û rastiyê xwar kirim û min nehat. Wî canê min ji ketina kurtalê ve xelas kir û dê jiyana min ronahiyê bibîne. Avay, bona canê xweş kurtalê vebîne û bi tîrêja jîndaran ronahî be hemûya vana du car, sê carî Xwedê mirov re kar tîne. Qenc guhdarî bike ya Eyûb, bibihîze. Tu bêdeng bibe ku ez bibêjim. Ger tiştekî ku tu bibêjî hebe, bersivê bide min. Ji ber ez dixwazim ku te bi heq derxînim. Ger tu nebe min guhdarî bike. Bêdeng bibe ku ez zanyariyê hînî te bikim. Beşa sî û çaran. û Elîhu bersiva xwe domand û got: Ya mirovên bi zanyarî gotnê min guhdarî bikin û kesên Xwedê zanînê guh bidin min. Ji ber ku guh gotnan diceribîne, çawa ku polke xwarinê tam dike. Em ya ku heq e, bona xwe hilbijêrin, ya qenc çi ye em di nava hev de bizanibin. Ji ber Eyûb dibêje ku ez salihim û Xwedê heqê min ji destê min vestend. Heqê min heye, lê dîsa jî ez derewîn têm hesibandin. Gunehê min nîne, lêbelê birîna min bêçare. Kîjan zilam mîna Eyûbin? Qerfan mîna avê vedixwe. Biyên ku xerabiyê kirine re hevalbendî dike û digere. û tevî zilamên xerab dimeşe. Ji ber ku dibêje, bi Xwedê ve li hev kirin, qenceyê nade mirov. Ji ber vê ya mirovên bi fêmkarî, min guhdarî bikin. Heşa ku Xwedê xerabiyê bike û yê ku hêza wî têra her tiştî dike nehqiyê pêk bîne. Ji ber ku karê wî dide zilam û ji her kesî re li gora rêya wan dide dîtin. Belê, Xwedayê rasteqîn xerabiyê nake û yê ku hêza wî têra her tiştî dike ya rast xwar nake. Ma kî rûyê erdê emanetî wî kir û kî wî danî ser hemûya dinê? Ger dilê xwe vegerîne ser xwe, ger rihê xwe û hilma xwe di hundirê xwe de bicivîne. Hemû afir dê pevre hilma xwe yî dawîn bidin û dê mirov dîsa vegere axê. Ger di te de fêmkarî hebe vêya guhdarî bike. Guh bide gotnên min. Çawa? Mayê ji dadiyê ve dikeribe qet serveriyê dajo û tu yê bonayê bidad û mezinî bi xerabî bibêjî. Ew ê ku ji qiralekî re tu bi kêr nayê ji began re hûn xerabin dibêje. Ew ê ku guh nade şexsê serokan û dewlemend ji xizan ve zêdetir nehesibîne. Ji ber ew gişt karên destê wî ne. Di nava demekê de dimirin. Qewm di nîvê şevê de dilerze û derbas dibe diçe û yên xurt jî bêyî destlêxistinê tên girtin û birin. Ji ber ku çavên wî li ser rêyên zilamin û hemû gavên wî dibîne. Tarî nîne û siya mirinê nîne ku bila yên xerabiyê kiribin xwelwir veşêrin. Ji ber bona ku were ber Xwedê, dadgehê bona zilamekî bi kûrî lêkolînê nake. Bê lêkolîn zilamên xurt dişkîne û li dêvla wan hinekên din diçikîne. Ji ber ku bi karên wan dizane û şevê bi ser û binî dike ku teeciqin. Ji ber ku xerabin li wan dixe li ber çavên temaşekiran. Ji ber ku li pê wî çûnê ve şaş bûne û rêyekî wî jî nehesibandine. Qêrîna xizanan giyandin wî û hewara zebûnan bihîst. Gava û rawestine ma kî dikare bêaran bike û gava wecê xwe bixwimîne, ma kî dikare wî bibîne? Dixwaze li dijî netewekî bin, dixwaze li dijî zilamekî bin gişt yêkin. Bona ku mirovê bêbawerî qiraletî neke, bona ku ji qewm re nebin dafik. Ji ber mayekî ku ji Xwedê re bibêje min cezayê xwe kişand êdî xerabiyê nakim heye? Ya ku nedîtime tu hînî min bike. Ger neheqiyê kiribim carekî din nakim. Malgor xwestina te yî dide ku tu wî red bikî? Ji ber ku yê hilbijêre tu yî, ne ezim. Wê gavê zanîna te çi ye? Bibêje. Dê zilamên bi fêmkarî ji min re bibêjin û her zilamên bi zanyarî yên ku min guhdarî dikin dê bibêjin. Eyûb ji nezaniya xwe ve dibêje û gotnên wî bêqîmetin. Mîna zilamekî xerab be, xwezîka ji ber bersivên xwe ceribandina Eyûb heta dawiyê bidome. Ji ber ku dijraberiyê tevî sûcên xwe dike. Di nava me de li çepika dixe jî gotnên xwe yî li dijî Xwedê zêde dike. Beşa sî û pêncan. û Elîhu bersiva xwe domand û got: Ma tu vêya rast tehsibînî. Gelo te gotiye bilindahiya min jiya Xwedê zêdetir e? Ji ber ku tu dibêjî ma dê çi fêdawê ji te re bibî? Xeynî ya ku bi sûçkirina xwe zêdehiya ku ez bi dest ve bixim dê çi kara min bibûya? Ez bersivê bidim te û tevî te ji hevalên te re. Li ezmanan binêre û bibîne. Li ezmanê jî binêre ew ji te bilindtirin. Ger te sûcan kiribe ya ku te ji wî re kiriye çi ye? û ger gunehên te zêde bibin ya ku te ji wî re kiriye çi ye? Ger tu salih be ya ku te dayiyê wî çi ye? An jî ya ku wî ji destê te ve stendiye çi ye? Xerabiya te bona mirovên ku mîna te yê yî.
Rastiya te jî bona lawê mirov e. Ji zêdeyiya zordestiyê hawarê dikin. Ji ber hêza mezinan bangê alîkariyê dikin. Lêbelê tu kes nabêje, kanî Xwedê, afirkirê min. Ew xwedayê ku şevan mirxan dide. Ji heywanên erdê zêdetir zanînê hînîme dike û mecdivîkên ezmanan pirtir bi zanyarî dike. Ji ber bi tiriya zilamên xerab li wir hewarê dikin û yê ku bersivê bide nîne. Rastî, Xwedê li hewara vala guhdarî nake û yê ku hêza wî têra her tiştî dike li wî nanihêre. Di gava tu bibêjî ku ez wî nedîtime de jî, doz li ber wî ye û li benda wî be. û niha madem ku bi hêrsa xwe vesaetiyê nekir, zêde guh nade ku birêjî. Bo vê yekê, ew devê xwelceyê vala vedike. Bêyî zanîn gotinên xwe zêde dike. Beşa sê û şeşan. Walî hû dîsa got. Hinekî min berde ku ez nîşanî te bidim. Ji ber ku hîn gotinên ku bona Xwedê bên gotin hene. Ez ê zanîna xwe ji dûr vebigirim û bînim û ez ê heq bidim yê ku min afirandiye. Ji ber ku rastî gotinên min nederewin. Zilamek di zanînê de gihîştî li ber te yî. Avay, Xwedê bi qudret e û qet kesî biçûk nabîne. Di hêza fêmkariyê de bi qudret e. Zilamê xerab najîne û mafê zebûnan dide. Çavê xwe salihan venagerîne û tevî qiralên li ser textê ne wan aba dîn dide rûniştin ku bilind dibin. û ger li zincîran ve bên xistin û bi qeytanên zebûniyê ve bên girtin, wê gavê çi kirina wan digihîna wan û gunehên wan bi kubrê ve kirinên wan, guhên wan bona şîretan vedike û bona ku ji xerabiyê vegerin emir dide. Ger guhdarî bikin û qultiyê ji wî re bikin, rojên xwe bi qencîtiyê ve derbas dikin. Salên xwe jî bi nametan ve. Lêbelê ger guhdarî nekin, bi şûr ve dê helaq bibin. Hilma dawîn jî bêyî zanyariyê dê bidin. Lêbelê yên ji dil ve bêbawerî bin, hêrsê kom dikin. Gava wan girê bide, bangê alîkariyê nakin. Canên wan di ciwantiyê de diqedin. Jiyana wan jî di nava rezîlan de. Bi zebûniyan ve zebûnan xelas dikî û bi tengasiyê ve guhên wan vedikî. Belê, dixwaz ku te ji nava tengasiyê ve bikişînî. Ciyekî neteng bi firehî û ya ku hatiye danînî sifra te bi rûnê ve tijî dibû. Lêbelê tu bi daraziya zilamê xerab ve tijî. Dadî û darazî bi te re digre. Lêbelê baldar be. Bilal dijî perwerdebûnê hêrs te nekişkişîne û meziniya kefereta te rêşaş neke. Ma bona ku tu tengasiyê nekişîne qêrîna te, an jî hemû xîretên hêza te besin. Şeva ku li cihên xwe gel hatine jêkirin, tu bêriya wê dikî. Qet berê xwe nede fesadê. Ji ber ku te vêya ji zebûniyê ve serete girt. Avay, Xwedê bi qudreta xwe ve karên bilind çê dike. Ma yê ku mîna wî dide hînkirin kî ye? Ma kî rêya wî bijart? û kê ji wî re dikare ku bibêje te neheqiyê kir? Dibîr bîne ku divê tu karê wî bilind bikî. Karê ku mirov strandine. Hemûyên mirovan wî dîtine. Mirov ji dûr ve li wî dinhêrin. Avay, Xwedê çi qas mezin e. Lê em wî fêm nakin. Lêkolîn li hejmara salên wî ve nabe. Ji ber ku dilopên avê dikişîne jor, baranê ji helmê ve dilop dikin. Ew barana ku ezman wê dirjîne û pir û pir li ser mirovan ve diherikîne. Belê, ma mirov dikare fêm bike belavbûna ewran, gurmîniya çadira wî? Avay, tîrêja xwe de dora xwe û Kur'aniyên behrê dadigirî. Ji ber ku bi vana daraziyê ji neteweyan re dike, pir û pir xwarinê dide. Ew bi birûskê ve destên xwe dixwimînî û bona ku nîşana xwe bixe emir dide wan. Gurmîniya wî agahiya bahozê dide. Dewar jî agahiya hatina wî didin. Veşa sî û heftan. Dilê min ji vêya jî dilherz e û ji cihê xwe ve dilîze. Guhdarî bikin. Gurmîniya dengê wî guhdarî bikin û dengê wî ye ku ji devê wî ve derdikeve. Dê dibin hemûya ezmanan de birûska xwe jî li nîçkî erdê ve berde. Li pê wê dengek digurme. Bi dengê rewnaqiya xwe ve digurme û gava dengê wî bê bihîstin nikare birûskan bisekinînî. Xwedê bi dengê xwe bi avayekî şaşkirî digurmî. Tiştên mezin yên ku em nikarin fêm bikin dike. Ji ber ku bikeve erdê dibêje ji ber fêre, ji barana derbasbûyî re jî û ji rejneyên barana dijwar re. Bona hemû mirovên ku afirandiye bizanibin. Destê her kesî mor dike û ji kar ve dihêle. Heywan jî dikevin kemînên xwe û di qulên xwe de rûdinin. Ji odeya başûrê ve bahostê, ji bakurê ve jî serma. Bi hilma Xwedê ve qeşa dibe û firehiya avan teng dibe. Belê, ewrê birewa ve bar dikî, ewra xwe yî birûskê belavî dorê dikî. û ser rûyê dinya ku lê tê rûniştin,
Bona her tiştê emrên ku daye wan bikin, bi şandina wî di zîvîre tê vedigerîn. Dixwaze bona lêxistinê, dixwaze bona warê xwe, dixwaze bona xêrê bikî, wê dide rijandin. Guh bide vê ya Eyûb, bisekine û karên Xwedê yên ku şaş dikin bifikire. Xwedê çawa sazûmanê dixe wan û biruska ewrê xwe çawa dibiriqînî, ma tu dizanî? Ma tu tewşa ewran û karên şaş dikin, yên ku dizanîne de bêkê masîne dizanî. Gava bayê başûrê dinê bêdeng dike, ma tu dizanî kincên te çawa germ dibin? Ma tu dikarî ezmanê mîna mirêka tuncê darê jî zexme tevî wî belav bikî? Kamê çi ji wî re bibêjin, hînî me bike. Bona ku ji ber tariyê em nikarin gotinên xwe têxin rêzê. Ma bi gotin, em dixwazin ku bibêjin, dibe ku mirov agahiyê bigehîne wî. Ma mirov qet dixwaze bêda qurtandin. û niha tîrêja dibiriqe ya ku li ezmanê nabînin û ba derbas dibe û wê paqij dike. Biriqandina zêr ji bakurê ve tê, rewnaqiya bi tirsîn li ser Xwedê yî. Yê ku hêza wî têra her tiştî dike, em nikarin wî keşf bikin. Di qudretê de ew bilind e û maf û dadiya bi tûmî xwar nake. Mirov bona wê ji wî ditirsin. Ji ber ku ewliyên ji dil de bi zanyarin nan hêre. Beşa sî û heştan. Wê gavê Xudan ji nava bahozê ve bersivê da Eyûb û got. Vî zilamê ku bi gotinên bêzanîn, pesniyê reş dike kî ye? Naş tika xwe li pişta xwe bixe. Mîna zilamekî, eş te bipirsim û tu ji min re bibêje. Gava min bingehê dinê da tanîn, tulku derê bû? Bigihîne, gerdi te de pêmkarî hebe. Madem ku tu dizanî kî pîvanên wê danî, an jî kî tab ser wê vekişand? Ma bingehên wê li ser çi ve hatin kutandin? An jî kî kevrê wê qozîkê danî? Dema hîn stêrkên sibeyê pevre distiriyan û hemûya lawên Xwedê bi kêfxweşiyê ve bang dikirin, an jî kêv deriyan ve behran girt, gava ji rehma dayîkê derket û pejiqî. Gava min ewran ji wê re kirin kinç û reştariyê ji wê re kirin qewdik û gava sînora xwe jê re jê kirim, derî û zendê danîm û gava tu yê were vir û derbasî wê de nebe û dê şepêlên te yî betran li vir bisekinin gotim. Ma te temena xwe de emir da sibeyê, ma te cihê berbangê hînî wê kir? Da ku bila bi seriyên erdê ve bigire û jê ve yên xerab bên weşandin û avêtin, şiklê wî tê guhertin. Mîna heriyê dibin morê de yî û her tişt mîna kincê dibiriqin. Ji xeraban tîrêjên wan tên stendin û baskê ku hatiye ra kirin tê şikandin. Ma tu gihaşt heta çavkaniyên behrê, an jî tu biniyên balûpalê de geriya. Ma deriyên mirinê şavên te re vebûne û te deriyên siya mirinê dîtine. Ma te firêhiya dinê fêm kir. Ger tu vana hemûyan dizanibe, ji min re bigihîne. Cihê ku ronayî rûniştiye, rêya wê ku derê û tarî, cihê wê ku dere ku? Tu wê bigirî û bibe heta sînorê xwe û rêyên mala wê bizanibî. Belê, tu dizanî, ji ber ku tu wê demê bûbû û hejmarên rojên te pirin. Ma tu qet xezineyên berpê û te xezineyên zîpkan dît. Ez wan bona dema tengasiyê, bona roja ceng û şerê vedişêrim. Kal ku ye, rêya ku lê tîrêj tê belav kirin, rêya ku bayê rojilatê lê belav dibe. Ma kî bona şêlava baran cihokê û bona birûskan rê vekir? Da ku bona ser rêya bê mirov, li ser çola ku tê de zilam nîne bibarîne. Bona çolê û cihê tenha têr bike û giyayê teze bikîne. Ma bavê baranê heye, an jî bavê dilopên xwînava kî ye? Qeşa rehma kî ve derket û kî xuskên ezmanan za? Av mîna kevir tund dibin û qeşa li wecê balûpalê dikeve. Ma tu dikarî birca perwînê girê bidî, an jî tu dikarî qeydê Orionê vekî. Ma tu dikarî demsalên wan de bircan derxînî û tevî zarokên wî tu karî rê nîşanî hirçên mezin bidî? Ma tu bi zagonên ezmanan ve dizanî? Ma tu dikarî hikûmeta wê li rûya erdê ve damezrînî? Ma tu dikarî dengê xwe bilindî ezmanan bikî ku bila piraniya avê te bigire? Ma tu dikarî birûskan derxînî ku bila bigêjin û ji te re avay em li virin bibêjin? Kî zanyarî xistil? An jî kî fêmkariyê da hiş? Kî dikare ewran bi zanyarî ve behs bîne? û kî dikare meşkên ezmanan vala bikin? Wê gava ku erd mîna darê jê hişk dibe û girêk bi hev ve dizeliqin, ma tu dikarî ji bona şêra mê neçîrê bikî, an jî dikarî zikê şêrên ciwan têr bikî? Wê gavê ku di qulên xwe de bêzar bûne û di nava kelemiyan de ketine kemînê, kî neçîra qîjakê jê re ava dike? Gava çêlikên wê Xwedê bangê alîkariyê dikin û gava bona xwarinê digerê dene. Beşa sî û nehemîn. Ma tu dema zayîna bizinên çiyê dizanî? Tu li benda dema zayîna xezala yî?
Mehen ku dagirtine tu dijmeri, anji dema vani zayine tu dizani, duruxun û çelikên xwe dizên, ji eşên xwe ve xelas dibin. Çelikên wan xurt dibin, li beyarê mezin dibin, derdikevin diçin û carekî din jî ve nagerin. Kî kerê hov bi beredayîtî şandiye û kî qeyda kerê hov vedike? Ew kerê ku min beyara wê, mala wê û warê xwe kirim warê wê. Ew bi teşqala bajêr vedikene, qêrînên ajotger jî nabihîze. Bona ku ji xwe re bike xwarin, çiyayan dike zat û lêkolîlê li her cele pêşînayiyê vedike. Ma gayê Covid dê bixwaze ku qultiyê ji te re bike, an jî li cem afira teşevê diborîne. Di qelşên haletê de tu dikarî qeydê li gayê Covid bixî? An jî li pey te di deştan de dê tirmixê bikişînî. Ma ji ber ku xurt e, tu dikarî bû ewle bibî. An jî ma tu yê karî xwe ji wî re biêlî. Ji ber ku dê zadê te bîne û genimê bêndera te dê bide hev, tu yê pê bawer bibî. Bazikên neştirmê bi xurûr ve ba dibin. Lêbelê ev bazikana bazik û perîkên leglegê ne. Ji ber ku hêkên xwe li erdê ve dêle û wan di nava tozê de germ dike. û ji bîr dike ku ling dikare wan behecixîne û heywanê beyarê wan bipelxîne. Tundiyê çêlikên xwe re dike mîna ku neyê wê bin. Li cihê vala kedê bikişîne jî xema wê nîne. Ji ber ku Xwedê zanyariya wê bi wê re daye ji bîrkirin û fêmkariyê de parê nedaye wê. Lêbelê gava rabe û baz bide bi hesp û siwarê wê vedike ne. Ma te quwetê daye hespê û damûzka ku ba dibe telhûstiyê wî kiriye. Yê ku wî mîna kulliyekî hol dike ma tu yî, dijwariya xoriniya wî tirseyêz e. Di deştê de bilingê xwe ve axê dikole û bi quweta xwe ve ji kêfxweşiyê dicoşe. Bona pêşwaziya çekdaran derdikeve. Bi tirs dikene û bêzar nabe û ji ber şûrê ve nagere. Li ser wî qewdanek tîran rima dibiriqe û nîze ditingin. Bi hêrs û dijwariyên navberê da diqurtîne. Gava dengê boriyê bibe li cihê xwe ve nasekine. Her ku borî bêlê xistin hîh dibêje û ji dûr ve bêhna cengê dengê digurme yê serokan û qêrinê divîze. Ma bizanîna te waşe firînê dike û ber bi başûrê ve bazikan dişidîne. Ma bi emrê te qertel bilind dibe û hêlîna xwe li bilindayî ava dike, li ser zinarê rûdine û qonaq datîne. Li serê tûj yê zinarê û sertapa wê. Li wir çavneriyê li xwarina xwe re dike, çavên wê ji dûr ve dibînin û çêlikên wê xwînê da diqurtînin û gerberatel ku bibin ew jî li wir e. Beşa çelan. Xudan dîsa bersivê da Eyûb û got. Mayê ku kariyê hêza wî têra her tiştî dike biçûk dibîne, bi wî re dikeve kevtûleftê. Yên bi Xwedê re dikevin kevtûleftê bila bersivê bidin. Wê gavê Eyûb bersivê da Xudan û got. Avay, ez tiştekî bê qîmetim. Ma ez çi bersivê bidim te? Ez destê xwe datînim devê xwe. Carekê gotim û bersivê nadim û du caran gotim û êdî nakim. Xudan ji nava bahozê ve bersivê da Eyûb û got. Niha mîna zilamekî şûtka xol pişta xwe vegirê bide, ez te bipirsim û tu ji min re bibêje. Ma tu yê daraziya min li valahiyê jî derxîne. Bona ku tu bi mafdar bê dîtin, tu min bi sûc dikî. Ma mîna Xwedê mil bi te re heye û tu dikarî bi dengekî mîna wî bigurme? Niha bi meznahî û bilindahiyê ve xwe bixemilîne û bilindahî û meznahiyê li xwe bike. Xiroşiya hêrsa xwe vala bike û li her bi kubir re binêre û wî biçûk bibîne. Li her yê ku bi kubir re binêre û wî têk bibe û li cihê ku lêne xeraban dibin lingan de bicû. Hemûyan bi hev re di axê de veşêre li cihê dizî bi pêçê ve wecê wan bipêçe. Wê gavê ez ê jî pesnahiya te bidim. Bi gotina destê te î rastê dikare te xelas bike. Avay binêrin, nijdebaranê tevî te afirandime. Mîna ga gîhayê dixwe. Avay binêre, quweta wî di pişta wî de yî, qudreta wî jî di masûlkeyên zikê wî de yî. Teriya xwe mîna darê erzê ra dike. Rihên hêtên wî hatine rêsandin. Hestiyên wî boriyên ji tuncê ne. Parsûyên wî mîna darikên hesin e. Ser berhema Xwedê ew e. Hew afirkirê wî bi şûr ve nêzîkî wî dibî. Rastî, çiya xwarina wî ji wî re tîne. Ew çiyayê ku hemû heywanên beyarê li wir dilîzin. Dibin kelemeyên sidrê de radikeve, li cihê ku bi qamiran ve nixuman diye li avzêlê. Sidrê wî pisiyên xwe dixumînin. Biyên nevalê dora wî digirin. Avay, ger şet bicoşe jî ew natirse. Ger Ürdün heta devê wî rabe jî ew bawer e. Ma gava û binêre kî dikare wî bigire? û bona xelekan kî dikare pozê wî qul bike? Beşa çel wî yêkan. Ma tu dikarî leviyatan bi şewkê ve bikişînî û bi girêkê zimanê wî bişidînî.
Tu dikarî tayê ji delavgiyayê tê xepozê wê, an jî bi çenqelkê tu dikarî çengayê qul bikî. Gelo wê pir li ber te bigerî, an jî dê gotinên şêrîn ji te re bibêjî. Ma bi te re peymanê dibire ku tu her tim wê bi dîlitî bigirî. Ma tu pê re dilîzî, mîna bi civîkê re bilîzî. û wê bona qîzên xwe tu yê girê bidî. Gelo taxmê masîvanan danûstendina wê dikin. Wê di nava bazirganan de par dikin. Ma tu dikarî çermê bi çinqalan vedagirî, serê wê jî bi labûtê masîvanan ve. Destê xwe deyne ser wê, cengê dibîra xwe de bîne û carekî dinmeke. Avay, bu wê ve hêvî girêdan vala ye. Ma bi xuyaniyek wê jî mirov têk naçin. Zilamekî dilzexm, yê ku wê hişyar bike nîne. û yê ku dêl ber min dikaribe bisekine kî ye? Ma yê ji berê vedayiyê min kî ye? Ku ez vegerînim û bidim wî. Çî di nava hemûyê ezmanan de hebe ew yê min e. Ji ber endamê wê û hêza wê ya dijwar û ji ber xweşikiya wê ez ê gotina xwe qut nekim. Kî dikarî ber kincê wê biveke? Kî dikarî têkeve nava her du çengên wê? Kî dikarî bazikên deriyê wecê wê veke? Dor bi dor diranên wê toqînin. Yê ku pêre pesnayiyê de pûlên wê dijwarin. Bi mora ku pêyîtî hatine lêxistin ve hatine girtin. Yek pir nêzîkî ya din e, qasî ku hewa nekeve nava wan. Pevre zeliqîne, yek bûne û venaqetin. Pişkîna wê tîrêjê belav dike, çavên wê jî mîna mijankên berbangê ne. Ji devê ve pêtalên bi agir derdikevin û pêşikên agir diçûrisin. Ji qulên pozê wê ve duh derdikeve, mîna ku ji qazanan dikele û ji qamirên dişewtin derkeve. Hilma wê koziran pê dixe û ji devê ve pêt derdikevin. Quwet dostiyê wê de radizê û toqîn li ber wê dilîze. Qetmerên goştê wê pevre zeliqî li ser wê ve zeximîne, kil nabin. Dilê wê mîna kevrekî tund e. Belê, mîna kevrê binya êş tund. Gava ewrabe yên xurt ditirsin, ji ser xwe ve derbas dibin, ji bêzariyê. Ger bi ser wê ve bêçûyîn, şûr kerî tiştekî nayê, ne rêm û ne nîze, ne jî zirx. Hesin ji wê re mîna kapekê tê, tund jî mîna êzingê pûç. Tîr nikare wê birevîne, kevrên quskê bo wê mîna firon e. Bona wê doquk mîna firo ye, bi êrîşa nîzê ve dikene. Bin zikê wê parîkên tûj yên kuzê mîna ku li ser heriyê ve cercereyekê dirêj bikî. Avên kur mîna qazanekî dikelînî, behrê dike mîna suhunê melhemê. Li pey xwe şopek dibiriqe berdide. Mirov dibêje qey balûpal porekî spî bûyiye. Li giravê mîna wê nîne, bona ku tirsa wê tune ve hatiye afirandin. Çav li her tiştên bilind re bilind dike. Li ser hemû lawên xurûrê ew qiral e. Beşar çel û duwemîn. Wê gavê Eyûb bersivê da xudan û got: Tu dikarî her tiştî bikî, ez pê dizanim û mirazekî te jî nayê sekinandin. Ev zilamê ku bêyî zanînê daraziyê tarî dike kî ye? Ji ber vêya tiştên ku fêm nekirine gotim. Tiştên şaşkirî ku ji min bilindtirin û ez bi wan nizanim. Ez lava dikim, min guhdarî bike ku ez bibêjim. Ez te bipirsim ku tu ji min re bibêje. Min ji bo te ji guh ve bihîstibûm, lê niha jî çavên min te dîtin. Ji ber vêya ez xwe biçûk dibînim û dixwelî û tozê de di tobekirinê de me. Wisa bû ku paşî xudan van gotinana ji Eyûb re gotin, xudan ji Elîfazê temanî re got. Li hemberî te û li hemberî her du hevalên te hersa min sor bû. Ji ber ku we mîna qulê min Eyûb, bona min ya rast negotin. Niha bona xwe heft ga û heft beranî bistînin û herin cem qulê min Eyûb û bidin qewla ku bona we hatiye pêşkeşkirin. Bila qulê min Eyûb bona we dua bike. Ji ber ku ez bi wî ewled bim ku li dijî we li gora ehmeqiya we ji we re nekim. Ji ber ku we mîna qulê min Eyûb bona min ya rast negotin. We Elîfazê temanî û bîl dadê şuahî û tisofarê namayî çûn û mîna ku xudan emir daye wan kirin û xudan giramiyê ji Eyûb re kir. Gava bona evalê xwe dua kir, xudan sirgûna Eyûb vergerand û xudan du qat zêde malên wî yê berê da Eyûb. و همو برایên wî û hemû xuşkên wî û hemûyên ku wî ji berê ve dinasiya hatin cem wî û di mala wî de tevî wî nan xwarin. û ji ber hemû bêtarên ku xudan anîne serê wî bi parkirina jana wî xemrevîniyê li wî kirin û her yekî pariyekî zîb û xelikek zêr dan wî. û xudan da wî Eyûb ji pêşiya wî zêdetir berdardanî û 14,000 miyê wî û 6,000 deve û 1000 cotgayên wî û 1000 kerê wî yên mê bûn û 7 lav û 3 qîzên wî jî bûn. û navê qîza xwe yê yekemîn Yemîma û ya duwemîn Ketsiya û ya sêvemîn jî keren Hapuk danî.
و الحمویا ولد و مینا قیزن ایوب پیرکین خوشیک نهاتن دیتن و بابین وان دنابا براین وان ده میراث داوان و پاشی ویا ایوب 140 سال جیا و لاو زازن خود دیتن چار نفشه ایوب پیربوی و بروژان و تیربوی مر